Temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin bername me ya taybet. 40 sal berê rojek wek îro şeş komeleyên Kurd li Swêdê hatin cem hev. Federasyona Komelên Kurdistanê li Swêdê ava kirin. Tarîx 22 Gulana 1981. Federasyona Kurdên Federasyona Kurdê Swêdê. Belê her du salên ewilî bi zehmetî meşiya. Lê dû re berfireh bû bi dehan komeleyên endam federasyon li federasyon li hemû Swêdê şax berda. Penaberên her çar perçeyên Kurdistanê xwe li federasyonê ragirtin. Her kes bi zaravayê xwe devoka xwe dipeyivî. Zimanek hevpar peyda bû. Jê re dihatin gotin sormancî. Federasyona Komeleyên Kurdistanê bi mezinbûn temendirêjahiya xwe bi kar û barê pê re bûye rêxistina herî mezin ya hevpar a hemû perçeyên Kurdistanê ye. Di van 40 salan de bi sedan kes ji her çar perçeyên Kurdistanê di organên federasyonê de cî girtine. Hin ji wan siyasetê de rewşenbiriya Kurdistanê de kesên di beşê xwe de pispor in. Hin ji wan bûn wezîr, karmendên bilind, akademisyen, parlamenter û her wekî din. Îro du damezrêner û rêvebirên yekem yê federasyonê mêvanên min in. Birêz Salih İnce û Keya Îzol. Her wiha Şermîn Bozasan ku ew jî wek birêz Keya Îzol 10 salan bêtir serokatiya federasyonê kiriye li vir e. Mêvanê min ên din Kovan Amedî ye, serokê nuha yê Federasyona Komelên Kurdistanê li Swêdê ye. Mêvanê min ê dawîn Faris Medenî Marsîl e. Berêz Faris Medenî li ser dîroka Federasyona Komeleyên Kurdistanê li Swêdê û kovara wê Berbangê pirtûkek 675 rûpelî da adara 2021 de yanî du meh berê nivisandiye. Ez bi berêz Faris Medenî Marsîl dest pê bikim. Tu demeke demek dirêj e ket nav arşîva federasyonê. Bi kûrahî û hûrgulî xebitî. Tu dikarî bi reqem û bi dane hin agahdariyên ser federasyonê bidî. Êvar baş, spas Kibirtas. 40 saliya federasyonê pîroz be. Ku misade vala jî hebe, di vê 40 salî de û kesê ku alîkariya federasyonê kirine, di organê federasyonê de kar kirine, di berbang de nivîs nivîsandine wan bi bîr bînim. Navê wan jî ez dixwazim misada hevalê berê berê sernavî navê wan ka hevala jî bixwînim berê. Piştê federasyona ava bîye 81 de bi dorê ew ê ku peyde kiriye navê wan bi rêz ew ê ku mirine nava min vefat kirine îro nava me da nînin. Apê Selîm Selîm Budax, Cevdet Demir, Seyda Cigerxwîn, Selheddîn Rastgeldî, Sıdqî Çelen Hemê, Orhan Kotan, Hecî Nigît, Evdilbarî Balkaç, Sidîq Qeya, Kerîm Hüsamî, Zekî Bozaslan, Belengaz, Nedîm Dağdevren, Mehmet Uzun, Gülperî, Zeynel Abidîn Uzal Lezgîn, Ardelen, Mehmet Emin Sîracî, Mehmet Altan, Sadık Kaymaz Pêşmerge, Dilşad Ebdurehman, Cevher Namık, Mehmet Selim Bakaç Yılmaz, Selahattin Yıldız, Paşa El Altunbay, Şêrgo Bêkes, Ehsan Şener, İsa, İsa Xoca, Rûken Misto, Zibêr Hesen, Xalid Xoca, Şakir Kurdo Silav, Hêlîn Burkay, Ebdirezaq Feylî, Doktor Ciwan Heqî, Femî Înce, Fexredîn Gerdî, Mihemed Bekir, Reşîd Sîmo, Merziye Ferîqî, Efat Gazî, Kamuran Hidayet, Hidayetî, Zînet Bal, Cebîr Vaqaz Çelîk, Zekî Qeya, Keyo Cîgerxwîn, Ehsan Bîçimlî, Hemîd Qilîc Aslan, Mala Behrî Qoçqeya, Doktor Neman Gafûrî. Belkî kesê nê jî hebe min navê wan bîr va kiribe, em hemiya dilê wan şad be. Em dest programa xwe bikin. Ya fikra ev kitab nivîsandin çawa ew kur? Yani berê Kurdistan rojnama Kurdistanê de di hejmara 13 de a destpêk yani wextê ew bû. Ji Diyarbekirê Eşrafkî Diyarbekirê navek şandiyê kovarê rojnameyê bi navê me nokta ç. Yani paragraf tenê hatibû nama wî wisa bû. Dema Ebdulhemîd e tabî ji Diyarbekir şandî dibêje. Çi dibêje? Dibêje edaletkî saet ji 70 sal îbadetê çêtir e. Gotin kevka dagirtî di wan sala de. No em piştê wî jî tabî kovara Hewarê, Ronayê, Rojavê hemû ya pir navê nazne vatine bikaranîn. Navê bêjin sexte. Îcar em şahidê vê demê ne berbangê da normal. Duya wê fikirî bi gavê berbangê normal sê di doyî hemû navê sexte ne. Hemû navê sexte ne. Navê ne rast in. Yani Kurdî dinivîsîn navê ne rast bikar tîn. Hemû Kurmanciye, Soraniye, Zazneyse. Yani ya ji a normal e ji xwe. Nû ku em şahidê vê ew kên û em dijîn ku me ew nava ew neke tiştê 20 sal, 30 sal yek lêkolîn bike ser berbangê bêje Allah Allah ev kî ne, çi kes e. O min redaksiyona berbangê dest pê kir. Yani berbang bû ew kan fokusa me yekem. Ne federasyon. Ya min redaksiyonê dest pê kir, normal redaksiyon yani hejmara yekem Temmûza ewkê 82 da derketiye. Tiştê pênc hejmara şef redaktorê wî navê Arîzan Alan hatiye nivîsandin. Hejmara 80 jî navê redaksiyonê hatiye nivîsandin. Wan nava min dest pê kir yek Bengîn Botanî ye bû mesela. Bengîn Botanî Allah Allah. Berbangê dem navaroka berbangê da nivîsê bi navê wî qet tune ne. Lê redaksiyona navê wî ye. Min wî meraq kir berê. Min heva Salih pirsî, mişkeya belkî pirsî be. Jevê dem pirsî kes yanî dernas bû ev çi kes e. Dawiyê min nêrî 89 de berge wê gavê ya vê kovarkî berge derketiye de redaksiyon de ew nav eynî navê ye. Bengîn Botanî. Yani dîsa bûyer nexist dawiyê min ew kir ew kir. Berbang 84 hejmar yekê da wê gavê apê Selîm vefat kiribû. Ser apê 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 Selîm bi navê xwe Begîn Botanî nivîskî nivîsandibû ser vefata wî. Dawê fikirê min got muhaqqaq ya hevalê rê azadiyê. Navê min derxiskiye, neyse ev ê berat dike ez karim ji we re bêjim, navê jî nebêjim. Yekê naskiriye yanî. Werhasil kelam dawê min êrî bi berbangê me nikare vê meselê çareser bike. Mecbûrî yanî o dosyaya berbangê ji wek arşîv berbang tune ye. Raporê wî jî nava ew kê dane dosyaya komîta karger û komîta giştî dane. Mecbûre ketme aja komîta karger dosyayê min ew kir. Dosya jî tabî wê dawê parî tevle bûn bi rastî jî. Îca bi wan dokumenta ew kê berbangê jî min dida. İşte paralel min îca dest pê kir. Wextê min dest pê kir yanî komeletî Swêdê çawa dest pê kiriye Kurd kîngî hatine Swêdê mî dest pê kir ya şeş heft yan wan ne hewce wisa dirêj bikim. Salê şêzî dest pê kirin hatine Kurdê me ya Anadoluyê. Piştê salê heftê dankî Kurdê siyasiyê me hatine ji xwe piştê cûnta ewkê Tirkiye va Tirkiye 12 Adarê. Îca ev ê ku ev federasyonê jî ava kirine ema bêje piştê 1974 hatine piraniya wan. Mesela Kek Salih Keya ye, Mehmûd Kîper e, ev ê wê demê kî ne Şeref Xan e, Eşref Oqumûş e. Yani ya navbera 74 heta 80. Normal e ku Vana normal endamê rêxistinê ku welêt in, alîgirê wan in li Swêdê xebata siyasî dikin. Xebata siyasî tabi navê partiyê nikare bikin, şura komele ava kirine. Komela yekem belkî 76a de hatiye ava kirin, Kurdê Anadolunê zêde tê de. Tabi ew komele dibe du perçe, yek ji wan 78a de navê me bêje Komkar, ji wî derketiye. Komka biya wê ew kiriye, ji xwe re kovark bi navê Roja Nû derxistiye. Piştê wê vê Deda Qadelî ew dest pê kirine. Deda Qadelî jî komele Swêdî ku piştgiriya navê bêje ez rast bêjim belkî ew ne navê wan tevlev e. Komela Çand û Piştgiriya Kurd û Swêdî li Stockholmê Wan jî dest pê kiriye armanc derxistiye 79a de. Piştê wî ala rizgarî komelekî ava kiriye. Ew jî bi navê ew kê ava kiriye. Komela Çand Komela Demokrat a Çanda Kurd li Stockholmê. Ew jî Rizgariya Kurdistan kovarkî çap kiriye. Hevalê Kûkê jî bi navê Komeleya Karkerê Çand a Karkerên Kurdistan li Stockholmê. Vana normal xeme xebata xwe kirine hem jî bi hev re mişterek yani şev li vidarxistin cana Newroz bi hev re pîroz kirine cana jî bêjin meş çêkirine. Piştê meşa 12 Îlonê û 79a da jî tabî Kurdistanê wê gavê tê zanîn UDG bi navê UDG sê rêxistinên mezin wê gavê vê Kurdistanê bi hev re hevkarîkî ava kirine û hevkarî jî tesîra xwe li vana dike. Vana tên berev dixwazin ji federasyonê ava bikin. Wê demê Yekitiye Yekitiya Niştîmanperwerê Kurdistanê rêxistina Talebanî Mam Celal Talebanî ew jî de 12 meya me 12 sê hedarê 1980 ew jî komelekî ava dikin. Vana dest pê dikin yani biryar din federasyonê ava bikin. Yani ev federasyon yani kongre civînkî çê dikin. Ev civîn yani protokolê federasyon de qet tune ye. Bawerim Nîsan destpêka Nîsanê ye. Hefta pêşiya Nîsanê 1981. Wê de yani kes nizane pênc komele ne belkî bêjin yek hin jî dibêjin komele ew kê jî ye tê de ava Göteborg jî komelekî ew jî tê de ye. Netîce de duwê de her tişt temam dibe tê mesela seroktiyê. Duwê du namzet hene yek bêjin Keya ye yek jî Kek Salih e. Yek se navê bêjin Deda Qadî yek jî navê Rê Azadî. Wê de tabi barim hevalê Qûçe piştgiriya keya dikin. Ê jî yanî têkiliya wan hemûya bi yekitiyê re heye. Yekitî yanî duê de wek dibêjin biryardar ew e. Yani ew çi alî kê hereket bike ew dibe serok. Ya netîceyê de keya denkî zêdetir ji sale distîne dibe serokê federasyonê tê hilbijartin. Ya piştî ew tê hilbijartin tabî demokrasiya wê demê ya jî bê demokrasiya wê demê îtiraz dijê wî çê dibin dibêje nabe wî bêusûlî çêbiye seroktiya qeyak qebûl nakin. Ev dibe sebeb ku piştê kongrê dinê çê dibin kongra yekê işte piştê şeş hefta civînkî çê dibe işte 22 ew kê gulanê 81 Ev ev kongra hem yekem hem jî kongra damezrandinê ye a federasyonê. Di wê de û tecrübe berê jî ew dikin. Yani bê serok bê hilbijartin yani federasyon ava dikin. Û destûra wê yekem da dibêjin em ê her sal meya 12 yanî Desember ya jî çileya pêşîn em ê kongra xwe çêkin. Piştî ava dibe federasyon Niwa cana spekülasyon çêdibe tarîxa federasyonê dibê ne belî ye. Di vir de ji tabî normal e bêje ji ber ku piştê du hefte federasyonê îcar şeşê Hezîranê 81 da beyankî derdixin îlan dikin me federasyon ava kiriye. Hezîrana 86 de. Ahmed Mekî wê demê demekê ew bûye serokê dîwanê bûye kongra yeke. Ahmed Mekî de not û yekê de dibe ew kê berpirsiyarê berbangê. Not û yekê de hejmara 75 a berbangê de rûpela yekem a duyem künye ciyê ku dinivîsîne li wê dinivîsîne. Damezrandina federasyonê şeş şeş 1981. Yani 22 da kongre çêbûye, piştî du hefte beyan derxistine. İşte wî beyanê kiriye bingeha vê federasyonê yê berbangê de işte heftê hejmara 75 dest pê kiriye. Heta hejmara dawiya berbangê de rûpelê du de biya wî hatiye nivîsandin. Yani federasyon ji millet cana dibêje kîjan me ye, hinkî dibêjin Gulan e, hinkî jî dibêjin Hezîran e. Yani kongre Gulanê de çêbûye, beyan Hezîranê de derket. Şeşê Hezîranê. Kongra duye işte taybetmendiye kongra duye işte şeş meya kongra duyem çêbûye, dozda meya ew keda dozda da, heştê û yeka da dîsa. Duê da dîsa ew pênc kes hatine hilbijartin, tenê kûkê da guhartin çêbûye ser navê wan. A şeş me berê da Nazif Taşiye bûye, aviya duyem da Harun Elî Açık şiyar dikeve şûna wî. O di kongreyê da tişkî taybetmendiyekî heye, yani duê da komîteya nûneran tê avakirin ji 12 kesan. Wek ku bêje ew dibe dawiyê dibe komîteya giştî ya federasyonê. Yani ji şeş komele ne wê gavê, her şeş komele du kes ew dikin demekî. Wî avê me fehm dike wisa ye. Ya wa dimeşe yani xebata wê raporê wan hemû tê xwendin. İşte îcar dibe 82 meya ewkê Desembrê dîsa meya 12 kongra sêyem çê dibe. Duê de tabî duê de tabî ko ewkê komelenkî zêde bûne duê de. Komelekî ewkê çêbiya ev ewkê hatiye. Eva Kurdê pêşberûyê Sûriya ciger eva Hemîdê Hacî de hevalê wan ê Swêdê. Komela Kurdê pêşberû dibêjin ew pêşdar dibin tê de. û yekitî jî pêşdar dibe Komela Gelê Kurdistanê. Duê de tabî ev ê komeleya Dedaqadeliya dibe du beş duê de. Duê kongreyê de yek YKDK ava dike, yek KKDK ava dike duê ewkê de. Duê de tabî ew hêzê pişt van rêxistina van komeleya konsensüs e tabî. Duê neticeyê de ser salê önce lev dike, salê dibe serokê ewkê, ji xwe keya duê de nakeve yönetimê êdî duê de. Şûna wê de Mahmûd Kiper dikeve ser navê wê komelê, YKDK. Duê de berê pênc kes bûn, divê kongre de dibin heft kes komita karger. Heft kes xwe yek salê înce mesela, yek Mahmûd e, yek Elî ewkê şoreşger eskeriye yekitiyê, Keyo Cîgerxûne ser ewkê, ser navê far ewkê Kurdê pêşverû Sûriyê. Duê de Eşrefê ji xwe ser komela ewkê. û di vê salê de jî ji xwe 82 de dest pê dikin, berbang jî çav dibe me ewkê de. Hefta de Eşref de berşiyarê ewkê berbangê. Yani berban ba di vir de ewk neke çêtir berban bi serê xwe gere bar bes wê nexweşek ser berban. Ez rêm ji xwe em îro qet behsa berbangê nekin. û tu jî tu jî piçek ew yani bîne ser hevdu û piçek bibêjin tiştê gelemperî hani kî bûne serokê federasyonê di vê demê de hani em kongre kongre herin wê pir dirêj bajo. Na na şu kongre me na yani destpêk yo separî tevle me rast bike. Yani duê da berê her meya 12 da kongre gere çêbe. Ev tabii. Tenê sê car ajotiye. Piştê kongra çara kine meya ew sibatê kongre. Her sal meya sibata kongre çêbe. Ev mühim e. Yani sibatê heta sibatê. Piştê Mahmud yani 83 yani sal û nîv berê yani sal û nîvê destpêkê wek dibêjin hevserok bûne. Keya û a şeş meh pêşî Keya û Eşref in. Ew jî bêjim. Sala duyem Keya û Salih İnce ne. Yani kontakma derva têklê de ew her du yani dertine pêş. Sêya da Salih Salkî dibe, 84a da Kîper dibe salek, 85a da du kongre çê dibin. Şeş me Zinarê Xemo ye, şeş heşt me jî Şiyar e. Kongra pênca da biryar distîne îca ser ne komelê ew ke rêxistina ser belediyê îca biryar distîne ser belediyê federasyon îca ser komelê belediyê federasyon ava ew ke kongra ew çêkin. Kongra ew kê da yani ev 85a da biryar distîne. 86a da îca dest duê da 85a biryar kirinê jî distîne. Komîtekî koordinasyonê çê dibe duê da. Koordinasyon da pênc kes hene duê da. Yek bêjin Mahmud Kiper e, yek Hanîfî Çelebi ye, yek Hemîd Newroz e. Yek kî diyor, yek jî kî bû? Şêrvan Büyükkaya ye. O yek jî Harun Elî Aşık e. Pênc kes vana lêkolîn çê dikin, çawa ser komuna belediye ew kom ew ka bên ava kirin. Wê da tabî piştê heşt meya ew dike, bê şansî dibe, piştê yanî biryar din yekê edara 86a da gerek kongre çêbe ser belediye, îca berê wî rojek Olof Palme tê kuştin. Di wê da jî tabî li dijê Kurda wê gavê Parî spekulasyon ew çê dibin, Parî nebaşî çê dibin, navê Kurda jî di mirina kuştina ew de derbas dibe, ew jî ew kurdinê ye. Yani yekê edarê de ew kongra xwe çê dikin, tenê li wê Palme bîr tînin, şehîda bîr tînin û me û nîv kongrê texîr dikin, dikin pênc şeşê ew Nîsana 86. Duê de êdî duê kongrê de Henîfî Celevlî dibe serokê ew kê federasyonê 86 87 se ew kê ew seroke 88 Keya dibe seroke 88 ne not not yek not çar Wîldan dibe not û pênc Mustefayê Doğan dibe, not û şeş û heft Şermîn dibe, piştê dîsa Keya dibe not û heşta heta 2004a. 2004a Şermîn dibe deh sal ser ev heta 2004 de. Piştê Şermîn du sal Sosin Güven yeke ciwan kîne ew ke, ew dibe serok. Piştê dîsa Keya dibe serok çar salê dinê, 2020 da xilas dibe. Ya piştê wî serokê nû Kovan ke Kovan dibe serok. Yani heşt me berê kongra wan çêbû. Yani toplam ve tevayî bêje keya bêje 15 16 salê seroktî kiriya tevî ew kir. Şermîn 11 sale, Henîfî 2 sale. Sosin 2 sale ve de şuna ew kajmarê wan got. Wê da yani ew kongre li serê salê ew kê da tenê bêje not û sêya da biryar tê sandin. Vê em ê du sala carkê kongre çêkin, ava du sala jî konferans ki çêkin. Not û sêya da dema wîldan e. Tenê not û çara da konferans çê dibe, piştê wî not û pênca da bi ser nakeve, sa salê carkê kongre çê dibe. Dibe 2000 sala 2000 da îca li wê biryar distînin, du sala carê kongre dest pê dikin. Û nava du sala da jî konferans çê dibe. Konferansê federasyon ev ê navxweyî ya dibêjin. Yani heta nû 29 kongre çêbûne û 11 jî konferansê federasyonê çê ev ê navxweyî yani. û alî din yani konferansê federasyon çê kirine û pêşdarê konferansê navnetewî bûne û tiştê din ê dirêj e tabii em dikare ser wan bisekine. Xwaziya li vir qut bikim û Belê. ev ê diye de me kare ew bike yani. Belê. Dûra dikarin pirs jî werin. Em niha berê xwe bidin Kek Saleh. Kek Saleh, 40 sal berê rojek wek îro dema we federasyonê damezirand. Qet dihat bîra te ku ev dezgeh wê 40 sal bijî û bigihê heta îro. Ez dikarim hestên te bigirim. Belê. Vallahi zanî niha federasyon wextê çêbû tabii federasyon tenê a Kurdan ne. Li Swêdê biyaniyên ku grûbên mezin pêk dianîn. Mesela Yunanî bûn, Yugoslavî bûn, Tirk bûn. Federasyonê wan hebû. Lê Federasyona Kurda tune bû. Wextê me çêkir bi rastî me ewqas dûr û dirêj fikir nekir ku federasyon ewqas bijî lê tiştekî tabiî bû ji ber ku Swêd jî destek dida, destega aborî dida û ji bo ku bi pirsgirêka em bêjin grûba Kurda ve bi pirsgirêka Kurda mijûl bibe armancek wisa dide pêşiya xwe û bi salan şixule diçe. Û wisa jî çêbû. Lê bi rastî jî ez gelek serbilind im ku di tarîxa Kurda de rêxistineke xwes mezin bi nasnameya xwe ya Kurdî, bi zimanê xwe ya Kurdî, bi her tiştê xwe ve Kurdî a xwes sale berdewam dike, heye û înşallah wê berdewam bibe, bijî. Û tiştekî tarîxî ye û gelek mezin e. Nimûneyên wek federasyonê jî bawer nakim zêde hebin. Ji bona wê jî yanî ji ber ku ez jî yek ji wan im ji bo ama damezrandinê xwe serbilind dihesibînim, dibînim û serketin ji bo hevalên nû ku dimeşînin û nifşê nû ku ew ê bimeşînin berdewam bibe. Ji bo wan jî serketin dixwazim û gelek spas dikim ji bo Çarpel Medya ku programek ji bo 40 saliya federasyonê çêkir. Karekî gelekî gelekî muhîm kir û li her derî belav dibe li Kurdistanê jî Milet bira guhdarî bike ji ber ku ew dezgehên Kurda zêde demdirêj ninin, zêde emirdirêj ninin. Bila piçek Federasyona Kurdên Swêdê bibe mîsalek ji bo wan ku dezgehên ku çêdikin û ava dikin bila dûr û dirêj bifikirin ne kurt, stratejîk bifikirin. Yanî gelek sala bidin pêşiya xwe bi bêhnek fire û bi tolerans. Ji bo me tolerans gelek muhîm e. İnşallah hevalê Kovan û hevalên din ku niha berpirsyarî girtine ew ê bi ser kevin bimeşînin serketin ji wan re dixwazim. Gelek spas. Birêz Keya, tu jî wek Birêz Salih İnce damezrênerê federasyonê. Em hestên te jî bigirin. Dema federasyon hat danîn li welat û li dervayî welat di navbera hêzên Kurdistanî tu hevkariya xurt tune bû. Beriya 12 Îlonê tenê UDG hebû ew jî bêjim dema xwe da PSK û aliyên DDKD yanî kîp û Kûkçî hevalên Kûkçî bevdûra çêkiribûn lê piştî 12 Îlonê jî ew hevkarî pratîkê de rawestiyabû. Ew çi qudret bû ku we karibû hevalbendê PSK, KP, DDKD, Ala Rizgarê, Kûk, Yekîtî yan Yekîtî Nîştimanê Kurdistan û kesên serbixwe bînin ba hev û dezgehek wek federasyonê ava bikin. Kerem ke. Belê. Êvar baş ji bo hemû beşdara û spas ji bo Çarpel Medya. Bernameyekî taybetî ji bo 40 saliya federasyonê pêk anî û bi vî awayî dixwazim pîrozbayî bo 40 saliya federasyonê jî bikim. Tabî ew pirsê ku ji destpêk hat kirin ku kek Salih jî behs kir, kek Faris behs kir û tu jî pirs dikî. Ew pêvajoya pêşî ku ji sala 79 heta 81 em bêjin du salê ku gelek girîng bû di damezrandina federasyonê de. Çend faktör hene ku di vî meseleyê de rol lîst. Yek ji wan ew kesên çar siyasetên ku yani alîgêrên çar siyaset DDKD, Riya Azadî, Ala Rizgarî û Kûk ew heval hemû tedî wê ça Kurd gelek kêm bûn li vir. Em hevalê hev bûn. Yan bi hev re me wext derbas dikir, me hevdu dît û sohbet dikir. Yan orta me de tu problem tune bû di aliyê ew ê de. Rast bû hinek siyaset yani cûd cuda bû lê bi qasê welat tûj nebû li vir. Ji bo wê jî têkilî û peywendiyê me dewam dikir. Ew ev faktora yekem e ku karibû federasyonê yani gav hingava federasyonê bikaribû bavêje. Faktorê dudiya. Faktor dudiya şert û şurûtên Swêd bû. Ji ber ku li Swêd wek yekek Salih jî behs kir, berê ku Federasyonê Kurda çêbibe, Federasyonê Turka û Yugoslava, Îtalyanî û Fînî, Grekî ev rêxistinên mezin bûn û nav û dengê wan hebû û Swêd jî alîkarî wan dikir. Tabî li vir tiştekî din divê ez bêjim. Yani Swêd di wî demî de, di wan sala de ji ber ku grubên nû hatibûn mesela Kurdan nas nedikin. Kurd û Asûriye nas nedikin, mesela Suryaniye nas nedikin. Ew grubên ku paşê hatibûn piçek Turka nas dikirin ji ber ku grubekî wek karker hatibûn, girekî jî wisa Îtalyanî û Yugoslavî jî. Lê bes Kurd gelek siyasî bûn. Hatina wan bala dewleta Swêd kişand. Îcar li wir ew hevalê ku wê çayê aktîv bûn dizanin çend müsteşarên wê çayê girêdayî Wezareta Kar ji me re alîkarî hat ew kirin. Hem Invandrarverket yanî û ew jî girêdayî Wezareta Kar di her du ewa de du müsteşar hebûn. Yek ji wan Lars Gunnar Eriksson bû. Bi sal bi Kurda re, komeleyên Kurda re civîna çêkir, yanî dixwestin, rastî Swêd dixwest yanî federasyon pêk were yan jî hevkariyek orta Kurda de pêk were, lê di eyn wexte dixwestin Kurda nas bikin. Yani ev jî gelek girîng e. Tesîrekî yani gelek gelek girîng ku ew federasyon hat damezrandin. A sisiya welatekî wek li Swêd em hemû xerîb bûn, biyanî bûn. Yani pêwîst bû ji me re aliyê temsîlî de hemû Kurda bikaribe. Ji ber ku civata Swêd wê çawa behsa Kurda te dikir qet nizanibû Kurd çi ye. Îca ev problemekî bû. Em diçûn ku derê me dixwest em behsa Kurda bikin lê yani pêşiya me de asteng hebûn. Em me xwe nedigihîşt yani ne nikaribûn raya giştî yan jî bi Swêdiya re bi partiyên Swêdiya re Îcar ew jî problemekî ku jiyan yani me rojane viya hîs dikir. Gava me hîs kir ew hevalên ku yani em bêjin 8 hevalên ku ji destpêkê aktîv bûn, ji her siyasetî du kes bûn, navê wan hate gotin, carek din nabêjim. Ew hevalane bi rastî fedakariyekî mezin kirin, hevdu temam kirin û bê ki ji hev re problema derxînin, ev evî kêmasiyê dîtin, xwestin gotin ku em divê di warê wekî Kurd temsîlekî sîvanekî hebe ku temsîla me hemiya bike. Îcar ev sê noxte gelek girîng bû ku federasyon hat avakirin. Îcar piştî ku hat avakirin, federasyon bû mektebekî. Yani kes belkî ji destpêkê bawer nedikir ewqas dûr û dirêj ew dewam bike heta 40 saliya xwe belkî. Lê me hîmekî wisa, bingehekî wisa me danîbû ku sê çar noxte wana jî dixwazim bêjim paşê ez ê xelas bikim. Yek ji wan mesela kongre pêşî de ku destûr gava me behs kir, zimanê kurdî me kir resmî, ev tiştekî ser wî ya minaqeşe hebû. Yani hinek mesela dixwestin ku ev tişta nebe jî. Gelek sebebên cuda cuda yani. Û em Kurdistanî bûn, yani me got ev lihevatinekî siyasî yê, civakî yê, zimanî yê, olî yê. Yani çar noqteyên ku civata Kurd hatî perçekirin û çar beşên welatê me hemûya dikare hembêz bike bê ku hesabê siyasî û olî û zimanî bikî. Ev pêşiya, ev biryar pêşiya hemû tiştî vekir. Yani biryarekî dîrokî bû û îro jî em dibînin ku çiqas tesîr karibû tesîr hemû diaspora Kurd bike. A sisiya jî ku di destûrê me de heye ku federasyon yan tevî ku rêxistinekî sivîl û demokratîk bû jî lê di warê siyasî de ew ê helwesta bigire. Yek ji wan mesela di hemû federasyonan bidin ber hev miqyas bikin bi tu federasyonê ku derveyê Kurda yani piraniya wan belkî Asûrî piçek ew bikin lê êdina bi tu awayî karê siyasî nekin. Lê federasyonê me ji destpêk heta îro bi helwestekî siyasî û bi xebatekî siyasî yani lobî, xebata lobî û siyasî bi hev re meşiyayî. Xebata demokratîk û lobî û siyasî bi hev re meşiyayî. Ev jî taybetmendiyekî ji bo Kurda ye. Li wir disekinim. Gelek spas. Deng nayê? Min dengê xwe biriye. Belê. Ne federasyon destpêkê ji komeleyên endam ên di xetên siyasî dest pê kir. Û dûra ne şaş bim 1986 bû qaçil guheran û bû Federasyona Komeleyên ku li ser esasê Kurdên li belediyekê de dijîn pêk hat. Şermîn Xanim, pirsa min ji te re ye, ev guhertin tê bîra te? Ev guhertin çi tesîr li ser kar û xebatên federasyonê yên salên dû re kir? Spas, silav ji bo vê hemiyan, hemî beşdaran û hemî temaşevan û guhdaran. Destpêkê de dixwazim ên ku di nav federasyonê de xebat kirine bi salan emek dane û nuha di nav me de ninin, koça dawî kirine ji van re rêzdariya xwe nîşan bidim û bi rêz van bi bîr bînim. Bila ruhên wan şad be, cihên wan jî bihûş be. Û wekî dî jî hemî endamên komeleyên me, komeleyên federasyonê, komeleyên endam silavên xwe ji van hemiyan re bişeynim û ji van re serkeftinê bixwazim. Û wekî dî jî dixwazim Kurdên Swêdê jî bi taybetî ên ku ji federasyonê re mil dane têkotek silav bikim û spaziyên xwe ji bo van jî pêşkêş bikim û komîteya nû re jî serkeftin dixwazim û 86 tê bîra min û 86an de hendî federasyon derbazî sîstema belediyan bû û sîstema belediyan federasyonê demokratîktir kir û serbixwetir kir, yanî serbixwe bû federasyonê. Ji ber ku berê rêxistinên siyasî yanî komeleyên van federasyonê ava kiribûn, nuha hendî her bajer her belediyê komele piraniya bajaran de komeleyên kurd ava bûn û di van komeleyan de gelek kes beşdarî kirin endam bûn. Dîtinên wan çi bibe fark nedikir, çep bibe, rast bibe, çi bibe fark nedikir, hemî di komeleyekî de bi hev re kar kirin, xebat kirin, endam bûn û pay vê salê hendî federasyon bû, federasyon, federasyona li gor pîvanên demokratiyet dest bi karê xwe kir. Berê jî demokratîk bû lê siyasîtir bû. Yanî wexta siyasî dibêjim yanî dîtinên cuda dîsa hebûn lê payê 86 hendî firehtir bû û girêdayî tu rêxistinan nebû û însanên ku dixwastin herin endamê komeleyekê bibin Belkî nedixwastin herin endamê yek komeleya rêxistinekî bin, lê komela belediyan hemiyan temsîl dikir, her kes karibû li wir endam be. Loma ez vê gavê pir pîroz dibînim. Destpêkê de hat behskirin wexta zimanê kurdî hatiye fermîkirin, ev gav pîroztirîn gav e li gor min, gelek pîroz e ev gav ku payî vê rojê gelek kes mecbûr man hendî di mala xwe de jî, di komeleyên xwe de jî, di civînên xwe de hendî kurdî xeber dan. Û duwem jî wexta sîstema belediyê derbazî sîstema belediyan bû, hendî hewce nedikir meriv endamê rêxistinekî bibe ji bona ku federasyonê de kar û xebatê bike yan jî nûnertiya rêxistinekî siyasî bike. Her kes xwe bi xwe hendî temsîl kir bi şexsiyetê xwe, kesayetiyê xwe, zanîna xwe di nav federasyonê de cî kir. Û wekî din jî komeleyên endam federasyonê pêk tên. Yanî federasyon ne vakif e, federasyon ne bîroyekî rêxistinekî ye, federasyon yanî dezgehekî demokratîk e. Wexta komeleyên federasyonê tune bin, wexta pîvanên ku destûrê de hene. kar nekin ev pîvana demokratiyê têk diçe. Loma komeleyên endam gelek gelek girîng in û têkilî digel van gelek girîng e û her wiha konferansên federasyonê û bicîhanîna armancên federasyonê gelek girîng in. Yanî van tiştan bi hev re federasyonê demokratîktir dike. Ez li vir diseknim bila hevalên din jî gotinên xwe bibêjin heqê van ez nexwim. Eger tu bixwazî ez devam dikim lê Ne ew hene pirs pirs pirsên ku niha we hinek bersîv jî da ew dengek tê nizanim ji paş te deng tê we jî. Belê tê. Ew herhalde re jî nizanim haya we jî heye dengek pir ew tê. Belê yani bawer nakim ji me ye herhalde ji teknîkê ye ew hat birîn. Niha me behsa belediya kir ya rastî ez di vira moderatoriyê dikim lê ez jî yek xebatkarê dûr û dirêj yê federasyonê me ez gelek organên federasyonê de jî min kar kiriye û di dema ew 1986 tê bîra min jî Ez jî wê çaxê ser navê YKDK nûner bûm û yek ji ew ê ku alîgirê ku em derbasî ew ê bibin. Di wê demê de bi rastî me yanî xebateke ew kir ku em hevdû îqna bikin û em derbasî mesela sîstema niha ya ku li ser belediya bibin. Kekovan tu yani her çiqas serokê dawîn yê nuha yê federasyonê jî lê tu gelek sala de di komîteya karger, komîteya giştî, di organên cihê yê federasyonê de te kar kiriye. Pirsa min ev e yani bi te federasyon çi bandor li ser nasnama netewî yani ya Kolektîviya Kurda kir. Yani li Swêdê û bawer dikim tesîra wî li Ewropa jî çêbû. Dikariya yani li ser viya de hin dîtinên xwe bibêjî. Yani çi bandora federasyonê çêbû ser huviyeta Kurdayetiya hemwelatiyên me li dervayî welat. Belê. Gelek spas dikim. Pêşî dixwazim spasiya Çapel TV'yê bikim ji bo însiyatîfekî bi vî rengê. Her wisa silav û rêzê xwe ji bo bînerên Çarpel Medyayê, Çarpel TV'yê û mêvanên wê hêja dikim. Bi rastî federasyon nimûneyekî taybet e yanî bo Kurdên diasporayê ne tenê li Swêdê yanî ew li Swêdê hate damezrandin Lê nimûneyekî wiha li welatên din ê tune ye yanî ez nizanim wê çêbibe nebe lê federasyon bi her awayê xwe valatiyekî gelekî mezin li Swêdê dagirt bi damezrandina xwe û lewra ez gelekî spasiya wa çar hêzên ku çar komeleyên ku yan jî rêxistinên siyasiyên ku li pişt vî xebatê bûn, her wisa hevalên ku kadroyên ku li pêş bûn wek Keya Îzor, wek Kek Salih Înce û Henîfî Celeplî û Şerefxan Cizîrî û gelek hevalên dilê hinek heval çûne rehmetê jî rehma Xwedê li wan be. Spasiya wan dikim bi rastî jî wan kedekî gelekî mezin da ku federasyon heta îro hat. Me re dibihîse yanî ez wê demê ne li Swêd bûm lê pir caran min bihîstiye yanî federasyon civînekî bi rojan kişandiye civîna damezrandinê. Gelek gengeşî û minaqeşe çêbûye di navana wan de lê taliyê de gihîştine netîceyekî û federasyonê ava kirine. Ji wê rojê vir de heta îro ev federasyona Bi vî awayî bi hinek guhartinan tabî berî min hevalan jî behs kir. Bi hinek guhartinan ve heta îro hatiye. Gelek însan, gelek xebatkar, gelek kadir keda wan gihîştiye. Çi mesele nivîsandina berbangê de be, çi jî mesele organên federasyonê de be, komelên endamên federasyonê de ji ber ku federasyon ji komelan pêk tê. Yani komele tune be federasyon jî tune. Bi rastî jî. Divê me re spasiya wan hemû kesên ku di komelan de kar girtine û wextê xwe dane ji ber ku karekî xwebexş e, karekî fedekariyê ye, karekî kurdayetiyê ye. Bi wî hestî pê re rabûne û federasyon heta îro anîne. Federasyon bandora wî beşek li ser nasnameya kurdî gelekî çêbûye. Yanî hema me re car caran meselen em bêjin me gotibû behsa berbangê nakin lê bi heve girêdayî ye ji ber wê yekê ez dixwazim bêjim. Meselen pêşbirkeyên helbestan çêdikirin, pêşbirkeyên em bêjin çîrokan ew dikirin, pêşbirkeyê folklorê hebûn federasyonê car caran salê carekî yan du caran ew dikirin. Newroz her wisa. Yanî ez dikarim nimûneyekî biçûk bidim ewe Meselen komela kom ciwanê ku folklor rewan heye û her sal yani her sal nebe jî pir salan derketiye şevên federasyonê yani bê ku ew hîna 4-5 sal ji 4-5 me Newrozê re maye behsa ew kê dikin xort û ciwan zarok behsa Newroza federasyonê dikin wê kengê derkevin Newrozê wê kengê folklorê bilîzin wê kengê pêşberê xelkê bin ev ya tabi gelekî muhîm e gelekî girîng e ji ber ku di wan ji ser wan zarokan wan ciwanana hestekî netewî çê dike zarok tenê folklora xwe nine zimanê xwe fêr dibin kultura xwe fêr dibin siyasetê fêr dibin û nasnama xwe fêr dibin yanî dibin xwedî nasnameyekî eynî wextê de federasyon bandora wî di vî warê de gelek e û bi konferansên xwe û bi çi konferansên siyasî be çi jî şev û ewkên kulturî be gelekî bi bandor bûye ya mesela konferansa Stockholmê bandorekî gelekî mezin bû yani her çend di wê konferansê de eger ez şaş bim heval serrast bikin Komîta Mafê Mirovan yê Kurdan ku ji parlamenterê Swêdiyan pêk hat û piranî wê ew bûn, belkî çend Kurd jî hebûn tê de û li gel federasyonê ew konferansa Stockholmê çêbû. Konferansekî gelekî bi wate bû, konferansekî gelekî hêja bû. Wê dirê yani nasnama Kurd hate ziman. Li ser nasnama Kurd, li ser qedera Kurd dihate peyvandin û biryar dihate girtin. Ji ber wê yekê jî federasyon rolekî gelekî girîng lîstiye li ser nasnama Kurd. Îro hevalan behs kir meselen zimanê Kurdî ku di îna destpêkê de biryara wan girtibûn ku zimanê resmî bibe zimanê Kurdî. Ez ê nimûneyekî bidim çiqasî yanî balkêş bû gelek hevalên li vê derê beşdar di mêvanê we jî dizanin. Şêxmûs Dîken li vê derê konferansekî federasyon jê re li dar xist li ABF'ê. Îcar saet çend saetekî mabû bawer kim saetekî du saetî mabû bi hevalan re ketibû ew kê gotibû ya ez nikarim bi Kurdî baş xwe îfade bikim her çend Kurdî dizanîbû jî Kek Şêxmûs. Ez dixwazim bi Tirkî ew bikim ji ber ku xwe baştir îfade bikim. Hevalan qebûl nekiribûn gotibûn na prensîbê xwe em xerab nakin ji ber ku zimanê me yê fermî zimanê Kurdî ye divê tu Kurdî ew bikî. Welhasilê nebû rabû hevalekî jê re tercüme kir. Yanî ewî bi Tirkî got hevalekî jî jê re tercüme kir bi Kurdî ew kir. Tiştekî balkêş e ê ku beşdarê wî civînê bûbûn 99%ê wî Kurdên Bakurî bû, Kurdî dizanîbûn, 1% jî Kurdê Rojhilatî bû, ew jî sekreterê Federasyonê Kek Hemîd Gewerî bû, ew jî Azerîkî dizanîbû. Yanî hemû jî Tirkî fehm dikirin. Li gel wî jî hevana wî prensîbên xwe yên hêja xirab nekirin û her bi Kurdî dewam kirin. Lewra bandora federasyonê bi gotinan belkî ewk nebe yanî ez nikaribim têra xwe îzah bikim bandorekî mezin bû, bandorekî cidî bû û em niha jî meze dikin yanî ne tenê Swêd, Swêd unîk e yanî Swêd nimûneyekî gelekî baş e ku li Swêdê di komelan de Kurdî tê peyvandin, Kurdî tê axaftin, di malan de Kurdî tê axaftin û zarokên me, biçûkên me yanî ev nifşên me, ev ev zarokên ku nifşên me ne îro em dizanin ku baş dizanin ku hemû jî Kurdî dipeyivin. Lê piştî me piçekî xeter heye. Em ê belkî di demên pêş de li ser wan tiştan jî bisekinin. Li Kurdiyekî baş tê axaftin û danûsendin bi Kurdî çêdibe. Evana da bandora federasyonê bi rastî jî. gelekî bûye. Yanî em tiştekî balkêş e yê ku serokatiya federasyonê kirine, yê ku organên federasyonê de kar kirine bi salan eynî wextê de mamosteyê zimanê kurdî bûne jî di dibistanên Swêdî de. Yanî ders dane ji bo zarokên kurdan. Elbette bandorekî mezin li ser nasnama kurdî kiriye ev jî. Ez li vir a bisekinim. Deng nayê, deng nayê. Kî ji min ew dibe ji ber wî wek tedbîr min di dengê xwe girt. Kek Saleh ez ji te dixwazim bipirsim li Ewropa li gelek welatên dinê jî wek Swêdê Kurd pir in. Hemwelatiyê me pir in ji her çar perçeyên Kurdistanê. Federasyon tesîrek çawa li wan welatan kirin ku bi avakirina bibêjin wek nimûne Federasyona Swêdê ji xwe re girtin tesîrek wisa federasyonê çêbû çênebû an bêjin ewa te heye di wî warî de fikirên te hene? Vallahi yani muhakkak çêbû. Tê bîra min wextekî kongira Komkarê hebû li Almanyayê. Wêje wê demê bi piranî tirkî xeber didan. Hevalek hebû ji Hekariyê bû ew bi înat kurdî xeber dida. Ji ez ji Swêdê çûm mesela min li wê derê bi kurdî xeber da. Ji gelek bala wan kişand, ji gelek kêfa wan hat. Digotin ya bi rastî lazim e em jî bi kurdî biaxivin. Ez bawer im tesîra Swêdê gelek hebû. Yanî ketibû devê xelqî yanî li Swêdê bi kurdî tê xeberdan. Her tişt bi kurdî ye. Û ez bawer dikim tesîra wê ne tenê li Ewropa li welatê me jî çêbû, li her derî çêbû. Îja mesela ziman Li Swêdê tavî ziman di komela de bi me dest pê nekir, yanî bi federasyonê dest pê nekir. Me berê jî got anî ziman Komela Xwendekarên Kurd li Swêdê ew bingeha me bû. Wextê em hatin Swêdê Komela Xwendekarên Kurd li Swêdê beşa beşa liqê Swêdê hebû li wê derê bi temamî kurdî dihat xeberdan. Yanî ji her çar perçeyê Kurdistanê Kurd li wê derê bi kurdî xeber didan. Ji wextê me komele çêkir, mesela ez bi xwe ketim nava komela karkerên Kurd ew ji Kurdên Anadolê pêk dihat. Mehmûd Baksî û hevalekî din çi bû navî niha ji bîra min çû ew wekî damezrêner hebûn lê di fiîliyatê de tune bûn. Wextê em çûn li wê derê me kar kir mesela li wê derê zêdetir bi tirkî bû wêja komeleyên din kî ku hebûn ew jî yanî car bi car bi tirkî xeber didan. Baş tê bîra min rojekî di komela me de semînerek hebû. Îca semînera xwe me bi tirkî dida. Kurd jî kurdê Anadolê bûn. Îca ew dixwastin em bi tirkî biaxivin. Di nav xwe de kurdî diaxivîn lê wextê mesele dihat ku bi me re diaxivîn ditirsiyan. Digotin îşte kurdiya me qels e em ji we fehm nakin hûn pir akademîk diaxivin û wirdayî de. Îca me digot ne wisa ye neyse. Rojekî kekê Îhsan Bîçimlî jî hatibû civîna me semînerê. Îca kekê Îhsan çû Dilovaniya xwe ji ber koronayê Kurdekî gelekî gelek baş welatperwer bû. Hat civînê wêja got hûn çima bi kurdî xeber nadin? Min got kek Îhsan yanî heval bi kurdî baş tênagihîjin ji bo me zehmet dibe. Gelek aciz bû. Rabû got gere hûn tabela xwe bînin xwarê we nivîsandiye Komela Karkerên Kurd gere hûn binivîsînin Komela Karkerên Tirk. û rabû çû. Yanî Swêd bi federasyonê tabî bû modelek. Ne tenê bi federasyonê yanî li Swêdê ez nizanim yanî wek wextê meriv bi Almanya muqayese dike li Swêdê bingehek din hebû. Yanî ne tenê bi federasyonê berê jî mesela me gelek cara bi hev re kurdî xeber dida. Her çiqas me tirkî zanibû jî me kiribû edet me kurdî xeber dida. Û nav û dengê Swêdê bi wî awayî belav bûbû li her derê. Li Ewropayê belav bûbû. Yanî berî federasyonê hebû. Lê wekî federasyon rêxistineke awa mezin çêbû û bi kurdî hat xeberdan, rojname derxist bi kurdî, berbang derxist, tabî navê wî zêdetir belav bû, tesîrekê gelek mezin kir. Tabî ez niha nikarim bipîvim bibêjim çiqas tesîr kir, lê bi rehetî dikarim bibêjim ku tesîrekê gelek mezin kir. Gelek spas. Kek Faris ez ji te bipirsim. Wek Federasyona Komelên Kurdistanê li Swêdê, li welatên din, yani dema te lêkolîna xwe çêkir, qet te berê xwe da wan dera hebûn beriya Federasyona Swêdê bûn an piştî ji ji Federasyona Swêdê îlham girtin federasyonên bi wî rengê ava bûn te di xebata xwe de qet te cî daye biya? Wala xebata xwe da min zî nede van tişta. Wê gavê federasyonê ew kan ev ê partiye hebûn ji komkar ve federasyona Almanî zanî hevkarî ev ê ew PKK yani ew jî federa biya ew modelkî dinê ye. Lê piştê federasyon ava bû Norweçê ez zanim tesîr me li wan kir li wê hewldan ava bû Danîmarkayê ava bû yanî wek modela Swêdê. Xenê wî nizanim ya cihê dinê hene tune ne yanî wek Swêdê kêm hene yanî Swêd di vî warî de yekta ye yanî berê jî ji hosa bû yanî yanî federasyon wate dibêjî federasyon te ne komele ew tê yanî federasyon yanî civata Swêdê hemû kiriye bin şemsiya xwe tamam komele wê endam hene herî pir bêjin 42 komele wî hebûne dema xwe da lê alî dinê bêjin niviskar hene Ê jina ye, ê ciwana ye, ev ê huquqnasa ye, ê doktora ye, heye û heye. Hemû civatê re ew kiriye. Yanî tema endamê wî îstisnayî dibêjin cana jê re, yanî wan jî kiriye bin şemsiya xwe. Vana piştî çikî muhîm e, yanî civatê hemû ew kiriye, organîze kiriye. Yanî yanî ciwan mesela 87 de ew ka xwe çêkirine, ava kirine. Yekitiya xwe ava kirine. Jin piştê wî yanî 85 de ew kir 80 de novîn xarsan yeke bi komelekî jina ava kiriye. Piştê wî Şermîn biye seroka komelên jinên demokratên Kurdistanê bawar heft heşt sal dom kiriye. Dawî bi yekitiyê seksiyonê federasyonê re bûne yek yekitiya jinê Kurdistanê ava bûye 92 da yanî federasyon biya wê yanî em pak ew ke bê em pay ya ew kê da. Yekta ye bêje nava Kurdan. Yani federasyon yani program ki wê ev ê mühim yani program kar kiriye mesela. Heştê da piştê Türkiye junta faşista te ser hukm mesela heştê piştê wî heta 88 89 her sal li dijî mesela çalakî li dar xistiye. Yanî bonê ku ew dengê xwe raya giştî ya Swêdê bide nîşandan tedayê ser Kurdan bije ji Uppsalayê yanî 81 de me nîsan 22 nîsan Uppsalayê heta Stockholmê meşiyaye. Hîn berê xwe federasyon ava ba berê wî ew komeleyê ku dixwazin federasyon. Cara duyem se 86 da bêjin Uppsalayê heta Stockholmê meş çêkiriye. Bonê ku ji raya giştî ya Swêdê ew bikin 83 da bar ca dema salê seroke. Gotina me li dijê sefareta Tirkiyê me çêkin, çûne sefaretê li wê kêleka sefaretê radyoya Swêdê avayiya wan ketine hundirê radyoyê. Li wê îşxal kirine tabi dengê wan bûye wê derketiye. Mecbûr masme de qala wan kiriye. Bonê wî ji xwe ser ketine wî warî de. Yani vana Pir mühim ne sê xwe de. Hêla dinê işte 88 îcar ev ê Tirkiye têk çûye mesela katliama Helepçe çêbiye. Îcar işte 88 her gav heta nû her sal 16 Edarê de bîrana Helepçe çêdikir. Şu 82 da bêjin ew ke çêkir. New dest bi Newrozê kir. Pîrozbûya Newrozê yani heta nû jî par gerçî ew ke korona bû îsal jî ew ke. Yani her sal çêkine. Îstisna sala 2015-16 ber tedayê Daişê êrişê Daişê li Kurdistana ew kê Başûr û Rojava li wê yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê jî pîroz nekiriye li vir jî wek piştgiriya wan pîroz nekirine wan di sala û 95 de carkî pîroz nekirine bir belkî aboriya federasyonê piştî her sal yanî ew kê pîroz kir Newrozê. Yanî mer Newroz merdê pîroz kir wisa nerehet e. Yanî Kurda ber organîze bike wan hunermenda bîne wan şeva û re bi serê xwe ew ke. Yanî mesela me Kurda zanî çawa ne. Yanî pîrozkirina Newrozê bêjin dema me solna halenê pir pîroz kir dema keya da kema keya parî ew kê me yê nûjen e dibêjin yenilikçiyê federasyonê mesela. 80 de ew kê de mesela pîroz kiriye. Konser Rusê de me pîroz kiriye li wî. Konser Rusê ke nû tê berka li wê dibêjin. Yani serê xwe ew keviye. Piştê wî bêjin ew ki pîroz kiriye. 17 û 18 de statûse tê pîroz. Çünkü Nobelê ew dikin. Li wê pîroz kirin. Yani vana ew ke mezin e yani dîroka federasyonê. Belê. Belê keke ya ji te bipirsim. Tu di nav serokên federasyonê de ev ê herî pir belkî kontaktê wî derva da derva re hebû. Te tesîra federasyonê li dervayî Swêdê di nav Kurdên Ewropa de te çawa dît? Çi tesîrek hebû, çi bandora wî hebû? Belê. Niha min lîsteyekî derxistiyê di nav çel sala de partiyên siyasî, rêxistinên siyasî ê Swêdê û ji serokwezîr bigire heta wezîrê derve, wezîrê wekî din û parlamenterên ku di çalakiyên federasyonê de beşdarî kirine. Yani ez ê navê wan bêjim ji Sten Andersson bigire Karin Söder, Maj-Lis Lööw vana hemû wezîrên derve ne. Laila Freiwald, Karin Jämtin, Jan Eliasson, Margot Wallström, Anna Lindh, Lena Hjelm-Wallén û Ann Linde. Ev yani hemû di çalakiyên me de beşdarî kirine. Ya li Helepçe, bîranîna Helepçe de yan jî li Newrozê beşdarî kirine. Derveyê wan partiyên serokên partiyên Swêdî yani navê wan jî muhîm e divê meriv bêje C.H. Hermansson, Lars Werner, Lars Ohly, Ulla Hoffmann, Jonas Sjöstedt, Stefan Löfven ana serokwezîr e. Björklund ew serokê lîberal a û derveyê wan jî ew kesên ku wezîr bûn ji Mona Sahlin bigirin, ji Ingvar Carlsson bigirin, ji çi nav tê bîra we yan derveyê Olof Palme hemû çi parlamenter çi wezîr hemû di çalakiyên federasyonê de beşdarî kirin. Tabii ev bi serê xwe nehat yani ev hemû bi xebat çêbû. Xebat çawa bû? Wekî destpêkê min got yani salên pêşî Kurd gelek zehmetî dikişandin ku behsa pirsa doza Kurd bikin. Em diçûn ku derê me dixwest em behsa Kurda bikin ji ber ku li Tirkiye eskerî hatibû ser hukm. Yek ji wan mesela ez û Salih û Mehmûd Kîper em bi hev re wê çawa federasyon hîn hazirî dikir ku çê bibe. Em çûn cem APK hebû, li wir partiyekî komünîst bû, têkiliya me jî bi wan re hebû. Çûn sekreterê wan ê ew ê, sekreterê wan ê internasyonal yani ê navnetewî yo Yarmo bû navê wî. Em çûn cem bûya em behsa eskerî dikin, dibêjin cûnta hatî, işte miletê Kurd bin dest û teada li ser wan heye bi hezara însan reviyayê welatê xwe terikandine. Ji me re çi got zanî? Got ê me partiyekî me ew ê heye. Em têkiliyê dane behsa TKP dike. Eger pirsekî we hebe hûn herin bi wan re bipeyvin. Û gava me israr kir got hûn separatîzm dikin. Yani di lîteratura Swêd de behsa separatîzm ji xwe tune bû. Xuya bû çepên Tirka ji bo ku ew têkiliyên Kurda bi partiyên siyasî Swêdî nebin, beriya me tedbîr girtibûn û çûbûn ji wan re tesîr kiribûn ku yan gava rojekî Kurd werin, hûn ji wan re bêjin evana separatîst. Bi dehan mîsalên wisa henin ku yani cem min heye ana wext tune yan behs bikin, çêbûne. Îcar pey der pey, hêdî hêdî, piştî federasyon piçek stabil bû, karê xwe piştî 85 ku sistem guherand, zextên partiyên siyasî ser de kêmtir bû, veto rabû, vetoyê partiyên siyasî pêşiya wî rabû, organekî bi serxwe bû, dest pê kirin xebata lobiyê kirin û xebata lobî jî ew jî merhale merhaleyê. Heta Palme hate kuştin, piştî salên Palme hate kuştin, du sal yan sê sal gelek zehmetê me hebû. Ji ber ku Kurd hemû hedef bûbûn û kes mesela me ji bo federasyonê me lokal dixwest em ew bikin, kirê bikin, kes nedida ji ber ku em Kurd bûn. Lê piştî bûyera Helepçe 88 yani ji 86 heta 88 pir pir zehmetê Kurda hebû. Li wir yani em nikaribûn xwe em bigihînin partiyên siyasî. Lê piştî 88 mesele Helepçe çêbû û qetlîamekî mezin bû û federasyon jî dora xwe girtibû hemû partiyên siyasî wê çaye ne tenê em bêjin ew çar partiyên bakur lê ji başûr û rojhilat û rojava hemû partiyên yani derveyê hereketa PKK hemû hereketên siyasî di nav federasyonê de ciyê xwe girtibûn û piştgirî didan û federasyonê wekî temsîl qebûl dikirin. Wekî temsîl qebûl dikirin. Yani ev di tarîxa Kurda de tu carî nebûye. Ez îdia dikim dibêjim îro rêxistinekî wekî federasyon eger hûn xira bikin, em xira bikin, sibe em nikarin rêxistinekî wekî federasyon ku îro heye em pêk bînin, ava bikin. Îcar ev gelek muhîm bû ku pêşiya federasyon piştî 88 êdî komîte Swêd çêbû, Kurd zêdetir aktîv bûn, ev yani hereketekî ecêb mezin di nav Kurda çêbû li hember zordestiyê. Ev bala Swêdiya kişand. Yani rastî jî bala raya giştî jî kişand, bala partiyên siyasî jî kişand. Piştî wî gava me têkilî peywendî bi partiyên siyasî re dikir û ji wan me daxwaz dikir ku werin pêş beşdarî Newrozê bibin yan çalakiyê me bibin, demonstrasyonê me de bibin, manifestasyonê me de bibin yan jî di bîranîna Helepçe de bibin. Hemû bi ketibûn rêzê ku ew bi dilxweşî dixwestin werin. Yani îro piştî 88 heta îro bîranîna roja Helepçe, qetlîama Helepçe bûyî ne tenê çalakiyekî Kurdî, Kurdewarî, çalakiyekî Swêdî bûyî. Yani Swêd hemû wezaret di nav xwe de hikûmet gava plan çêdike, roja Helepçe jî rezerve dikin, dibêjin vê rojê ser navê hikûmetê me ew ê yek herê beşdarî bikin. Evana gelek tiştên muhîm. Yek tişt hinek xebatê din çêbûn ku mesela deng vedayî yek ji wan ew jî 91 de laperîna Başûrê Kurdistanê ku bi hezara bi sed hezara milyona kes çûn ser sînora li wir federasyon xebatekî gelek hêja çêkir. Ew xebat bû ku dema Vîldan bû, ew xebat bû ku bingehekî wisa xurt danî ku mesela proje Qendîl bi xwe ji wir hatî. Yani bi saya federasyonê dest pê kirî îro bütçeyê wan nîv milyar kron e. Û ne tenê li Kurdistanê, li Bakurê Afrîka hemû Rojhilata Navîn de xebat dike Qendîl, proje Qendîl. Bi destê federasyon hatiye avakirin. Mesele 91 de dîsa li dijî nijadperestiyê komîteyekî bi navê Februarî komîtê hate danîn. Ew jî federasyonê me pêşengî kir, dîsa Vîldan serok bû û 25 rêxistinên biyanî di bin sîvana federasyonê, bin însiyatîva federasyonê de rojekî temamî Swêdê dan sekinandin. Yani saetekî, rojekî tayin kirin, saetekî hemû Swêd hate sekinandin. Û wezîrê, cîgirê wezîr, serokwezîr Bengt Westerberg hat dûr digel kesên ku li wir bûn Vîldan û ewana press konferans çêkirin. Derveyê wî mesela hinek xebatên ku balkêşin hatin çêkirin, yek ji wan sê sal me musabeqa folklor çêkir. Ew musabeqa folklorê gava çêbûn, civata Kurd hemû bi malbatî, yani bi zarok, genc, dê û bav bi mehan mijûlî van tişta dibûn. Ew jî xebatên gelek gelek mayînde bû ku tesîr li ser civata me kir. Û îro jî em dibînin hemû fêkiyên va tiştane ku federasyon, ew kesên ku bi xebat û çalakiyên federasyonê mezin bûne di civata Swêd de tu herî ku derê ew wekî kuvark li ciyekî îlan heyî, yan nivîskar in, yan jurîst in, yan doktor in, yan karsaz in, yan artîst in, yan derhêner in, yan nizam jurnalîst in. Hemû civata Swêd de em wana nas nakin. Hinek ji wan em qet nas nakin kîn. Gava navê wan derdikeve, dibêjin Kurd in. Piştî wî em dizanin ku bavê wan, dê û bavê wan Kurd in, hatin wekî penaber. Yani bi vî awayê federasyon bi vî. çarçeweyê ku ez behs dikim, xebatekî gelek hêja kirî û tesîr li hemû Ewropa diaspora kirî. Ew kesên ku federasyonê wekî model girtine, bi 100% wekî federasyon nikaribûn ava bikin, hîn jî rêxistinên siyasî li wir tesîr li wan dike. Em bêjin çar dewletên welatên Îskandinavya, Fînlandiya, Danmark û Norveç modela federasyona me girtine, lê gora xwe şertên xwe federasyon danîn. Îcar vana gelek muhîm in û derveyê wî jî sê konferansên navnetewî federasyon çêkirî sala 89. Keke ez ê ew bikim, ew hin beşên dinê hene ez xwe ez ê bipirsim. Tamam. Ez niha vegerim Şermîn Xanim. Federasyon di nav van salên ku faaliyet nîşan daye çiqas pirsên civakî bilîbiye? Di pirsên civakî de rola xwe lîstiye? Çi bêjim? Yani Federasyona Komeleyên Kurdistanê li Swêdê helbet karên gelek baş kirine. Hemî komîteyên federasyonê carna karên xwe gelek baş kirine û carna jî kemasî hebûne. Çixwe rêxistinekî wiha de mimkun nine ku kemasî nebin û kemasiyê herî mezin ku ez ji destpêkê heta niha dibînim pirsên civakî ye. Pirsên civakî ji ber ku weka ku hat behskirin welatekî bindest û Kurd penaber hatine, wekî penaberên siyasî hatine Swêdê. Helbet pirsên neteweya Kurd pir girîng in û federasyon jî ne weka rêxistinekî siyasî lê wek dezgehekî netewî helbet mecbûr e bi van pirsan re jî mijûl bibe, pirsên Kurdan û Kurdistaniyan û nasandina Kurdistanê bîne holê, rojevê. Di vê meselê de şik tune ye, divê van tiştan bê kirin. Ji bo ziman û nasnamê çand bê karkirin, ji bo nasandina Kurd û Kurdistan, ji bo bilindkirina daxwazên Kurdan. Yani mesele eşkere ye, lê pirsên civakî jî gelek giring in. Yani ev mesela penaberî bi xwe re gelek kêşe jî tîne. Yani zarokên me, zarokên Kurdan li vir mezin dibin. Nifşa nû, nifşa yekem, nifşa duvem hendik zêde xwe xilas kirin. Ez dibêjim lê nifşa sêyem pir zehmet e bo wan û gelek zarok, gelek ciwan bê nasname, bê ziman yan jî di nav çeteyên sûcdar, çeteyên ku krîmînel in di nav van çeteyan de cihê xwe girtine. Helbet hemîna lê ciwanên me hene, zarokên me hene riyên xwe şaş kirine. Û gelek malbat hene ku ji wan re alîkarî pêwîst in. Yanî çend tişt hene, çend pirsên civakî hene divê em zêdetirîn bala xwe li ser bidin. Dem bi dem pirsên civakî li federasyonê ciyekî ciyek mezin girtine. Meriv dîroka federasyonê binere, destxweşî li Kek Faris dikim. Gelek raporên kongreyên federasyonê tomar kiriye û gelek dokumentên federasyonê tomar kiriye û dokumentên daha zêdetir hene ew jî hevîdarim rojên pêş de van lêkolîngerên me, lêkolînvanên me li ser van dokumentan jî bisekinin, van tomar bikin. Ne tenê tomarkirin her wiha binirxînin. Yani nirxandin gelek gelek girîng e. Nirxandina xebat me çi kir, me çi nekir, me çi baş kir, me çi ji bîr kir. Yani ev nirxandin bi xwe re pêşdaçûyînê tîne. Pêşveçûn bi nirxandinê çêdibe. Pirsên civakî dem bi dem ciyê baş girtiye federasyonê de. Meriv dîrokê me zêke mesela li ser van maddeyên hişberî û narkotîka û pirsên Kurdên Swêdê li ser tenduristî ji bo malbatan. Gelek proje çêbûne, projeya perwerde mal zarokên ku li cem malbatên xwe nikarin bisekinin ji bo wan peydakirina malbat, her wiha sîgortaya definkirinê wekî dî jî beşa kurdî li sigortaya şirketa sigorta yanî gelek mînak hene di vê meselê de, di vê babetê de. Ez dixwazim bêjim kemasî gelek in. Di pirsên civakî de em em karin zêdetirîn bala xwe bidin ser vê meselê. Wekî dî jî dixwazim bêjim yanî serkeftinê Kurdên Swêdê ev e ku xwe organîze kirine, xwe bi rêxistin kirine ne tenê nav federasyonê de her wiha Komîteya Hêzên Siyasî Hevkarî yanî Komîteya Hevkarî yên Hêzên Siyasî ên Kurd û Kurdistanî evana jî 87an de sala 87an de xwe bi rêxistin kirine û federasyon û hevkariyên federasyonê yanî hevkarî digel hevkariya gelek rêxistinan Weka ku civat hemî yanî 100% nebe jî gelek jî civatê bi rêxistin kirine. Mesela gelek karên federasyonê, xebatên federasyonê henî dem kêmtir bûye lê henî dem zêdetir bûye. Digel bi hevkariya komîteya hevkarî çêbûne. Ev komîteya hêzên siyasî yanî hevkariyê van bi rastî federasyonê re palpişt bûye. Yanî ne tenê partiyekî em ez behsa partiyekî dikim, hevkariyê van. Yanî taybetmendiya Swêdê yek jî ev e ku li vir hevkariya hêzên siyasî jî çêbû, ava bû. Ev jî bi avayekî palpişt bû. Lê lê wexta endamên federasyonê nikaribin carna nikaribin rola xwe ya siyasî û yanî rêxistinî partîtî û rola xwe ya federasyonê ji hev bixin ev dem kêşe derdikeve, problem derdikeve. Lê wekî dî eger hevkariya hêzên siyasî û federasyon digel hev hevkarî bikin ev tiştekî gelek baş e û divê berdewam bê jî. Û di nav hevkariyên federasyonê de belkî ez derbazî pirsekî dî bûm. Divêm em pirsa xwe bimînin belkî baştir be. Ji ber ku pirs pirsên min hene. Mesela civakî de mesela dixwazim bêjim me projeya handikapan, projeya kemendaman, projeya perwerdemal, projeya malbat li li Kurdistanê û projeya sigorta û gelek projeyên wiha hene ku li federasyonê hatine çêkirin. Lê lê li gor daxwaz ez nikarim bêjim ku 100% pirsên civakî cihê xwe girtine, divê meriv zêdetir li ser van pirsan kar bike. Û wekî dî jî nuha mesela em nuha nifşa sêyem pêwîstiya van çi ne? Pêwîstiya van ziman e ji asîmîlasyonê dûr meriv gerek ciwanên xwe ji tesîra bandora asîmîlasyonê dûr bixe. Ji bo van çi pêwîst e? Ji bo van bargeh pêwîst e, lokal pêwîst e, ji bo van çalakî pêwîst e, proje pêwîst in û wekî dî ji bo malbatan alîkarî pêwîst e û tevahiya Ewropa, diaspora ji bo ziman, nasname, çand gerek çalakî çêbin. Divê bala ciwanan bikişîne, divê bala zarokan bikişîne, divê meriv mekteb veke, dibistan veke. Yanî gelek tiştên wiha li pêşiya federasyonê dimîne û divê meriv li ser xebat bike. Belê. Gelek spas ji ber ku ez dixwazim wext ekonomîk bi kar bînim. Niha pirsekî piranî pirsê me pirsê me înformatîf bûn. Heta niha ana ez çend pirsê ku bibêjim minaqeşe kare dîtinên we cuda bin ez ê bipirsim. Ji ber wî ez ê pêşî hevalekê bipirsim. Mesela niha dora ke kovan e ez kovan bipirsim ra kovan qederê 5 deqe dîtinê xwe bibêje. Dora her hevalên dinêkayî ez ê heqê gotinê bidim we hûn jî qandî 2 deqe li evê wî zêde bikin an bijin hûn çi difikirin. Pirsa min a di vî beşî de ew e. Federasyon ji komeletiya penaberan nebû ya diasporayê. Hûn ji bo vê îdayê çi dibêjin? Ez ji Kekovan dest pê bikim. Kekovan dengê te nayê. Dengê te girtiye. Min got ji kerema xwe re pirsa xwe biçekî veke ez baş tê negihîştim tu. Ana bibêjin mesela komeletî komeletiya penaberan yani bên em penaber bûn em hatin em cîlê pêşî em hatin vir hem problemên me yên ku em piştgiriya welatê xwe bikin problemên me yên ku em li vir bi cî bibin û pirsên me yên civakî yên ku yê penaberiyê bûye wayî bû. Lê diaspora ji wî mestir e, ji wî ewtir e. Diaspora ku bibêjin civata Swêdî Kurd û Kurdistanê bi civata Swêdî bidin hezkirin an bibêjin tesîrê li Swêdiya bikin ku piştgiriyeke ne tenê siyasî bi her awayî Kurdan bidin hezkirin. Bi wê manê yani em bibêjin yani federasyon yani îdiakî wisa em ew bikin ku ji ew ê ji komeletiya penaberiya nebû rêxistineke diaspora. Yani fikrê te çi ye? Belê rast e ez jî li gel wî fikrê me bi rastî federasyon ne tenê em bêjin wek rêxistinekî penaberên Kurd be her wisa rêxistinekî ku em bêjin hem karê civakî û hem karê siyasî bi hev re meşandiye û heta niha jî wisa ye wisa jî dike. Lê divê em ji bîr nekin ku em li Swêd dijîn û gelek pirs û pirsgirêkên me yê civakî jî heye. Li gel pirsên pirsgirêkên siyasî ku li Kurdistanê rû dide, elbette ku ewana tesîrekî gelekî mezin ser civata Kurd li diasporaya Kurd dike, li Swêdê jî dike, li me hemûyan jî dike û em hemû şev û roj guhê me û berê me jî ber bi Kurdistanê ye. Lê divê em ji bîr nekin ku li Swêd jî civatekî me heye, ew civata jî bi sedan yanî pirs û pirsgirêkên xwe yê civakî heye di nav xwe de. Divê em li ser wan karana jî bixebitin û kar bikin û îş bikin ku bikaribin bandorekî pozîtîf li ser civata Swêdê deynin û Kurdan bidine hezkirinê. Meselan ez endamê komîta karger bûm ew ê demê dema Fadîme hate kuştin bi rastî psîkolojiya min xerab bû. Hindî telefon dihatin, hindî tehdîd dikirin, hindî tiştên xerab ji me re digotin, name ji me re dişandin. Yanî êdî wer bûbû ku yanî digotin hûn mêrkuj in, tişê wer bire heye. Yanî gelek tiştên wiha nebaş in û gelek tiştên neheq ew dikirin. Ew tişte bandorekî xerab e elbettekî yanî ku karekî xerab bû Nimûneyên wiha gelekî tesîrê negatîf dike. Berî min hevala jî behs kirin kuştina Olof Palme meselen behsa Kurd navê Kurdan derbas bû. Du sal sê salan yanî Kurdan nikarîbû îş bidîtana. Evana di wî demê de, di wî serdemê de, di wî hengameyê de yanî tu nikarî Kurdan bidî hezkirinê. Her çend tu kar bikî, xebat bikî, ew bikî jî li wê derê yanî lîstikekî hebû û ew lîstika jî hasilî Kurdan navê Kurdan kişandin navê ewkê û tesîrekî xerab li ser Kurdan kir, bandorekî xerab li ser Kurdan kirin. Lê wekî din jî Kurd yanî gelekî em bêjin nivîskarên me hene, avokatên me hene û derhênerên me hene, sînemavanên me hene û em komedyenên me hene, evana jî bi hestên xwe yê kurdaya warî û bi şexsiyeta xwe ya kurdî û tesîrekî pozîtîf li ser civata kurd dike. Her wisa parlamenterên me yê kurd hene yanî li welatên din jî heye lê bi rastî jî Swêd de parlamenterên me yê kurd karên rêk û pêk dikin, karên baş dikin ji bo ku bandorekî baş pozîtîf li ser civata Swêd û li ser biryarên partiyan û parlamentoyê de deynin û hevkariyekî baş jî her tim bi federasyonê û bi wana jî çêbûye. Networkekî baş heye yani torekî baş hatiye danîn û ew jî pêwîstî bi federasyonên hene. Pêwîstî jî federasyon jî. pêwîstî bi wan re heye. Evana hemû her du ev de temam dikin û ev tiştane jî bandorekî baş ew dikin li ser em bêjin civata Swêd de û belê. Belê. Di vî warî de bira hevalên dinêkayê her yekî jî ama qandê deqekî di deqe fikirê xwe bibêjin. Ez ji ji Kek Saleh dest pê bikim. Niha wextê me federasyon danî pirsên siyasî gelek li pêş bûn û Sala 80 jî ji xwe li Tirkiyê darbe çêbû, esker hatin ser hikim. Yanî xebata federasyonê salên ewilî gelek li ser li ser siyasetê bû, piştgiriya Kurdistanê dikir ku li wê derê gelek aktîvîstên me, welatparêzên me hatin girtin, îşkence li wan bû. Em jî mecbûr bûn gelek daxuyaniya pêk bînin û alîkariya wan bikin, em problem bidin nasîn. Bi wî awayî derbas bû. Lê di wê demê de tabî şikayet dihatin, digotin gerek haya me ji cem ji cemaeta me jî hebe li Swêdê gelek problemên me heye divê federasyon xwedî li wan derkeve û ji wê bingehê federasyon jî hat guhartin û komeleyên belediyeyê hatin çêkirin ku zêdetir organîze bibe û bi pirsên civatê mijûl bibe. Û di wî warî de jî hin gav hatin avêtin. Mîna ku Kek Kovan got, bi rastî gelek ciwanên me niha aktîf in li Swêdê û gelekê wan jî belkî haya me ji wan tune ye lê gelek karên baş dikin bi her awayî. Lê dîsa jî kêmasî gelek in. Malesef dîsa jî Kek Kovan behs kir 84 a wê de Heta Palme hat kuştin û piştî wî jî hin kuştinên namûsê dest pê kir li Swêdê ku Kurd gelekî jî êşiyan. Yani divê meriv vêya qebûl bike ku bi rastî Kurd gelek bin ketin. Heta rabûn ser xwe gelek wext derbas bû. Gelek gelek heyf wextê em hatin qîmeta Kurda gelekî bilind bû wê çaxê. Yani bi çavekî xweş li me mêze dikirin. Lê piştî demekî ku gelek tiştên ne xirab li Swêdê pêk hatin, cînayetên siyasî û hin kirinên ne baş, paşê jî yê namûs û vir de wê de gelek problem ji me re çêkir. Yanî Swêd civatekî medenî ye, divê em li gor wê hereket bikin. Em nikarin tiştê ku em li Kurdistanê pêk tînin eynî tiştî di vir bikin. Divê em bi awakî din bifikirin, bi awakî din bixebitin. Belê, spas. Kek Faris, vî derbar de tişkî tu bêjî heye? Dengê te girtiye qê. Deng nayê. Niha vebû bawer dikim. Vebû niha. E. Yani ekî heval bas kir yani tebam dezavantajê Kurdan e lê bêjin Kurdistanê mesela şerê DAIŞ'ê de 2014 û 16 û bike îja sempatikî mezin ji Kurdan re çêbû hemû Ewropayê zanî ew jî me bas pê jî gere lê alî dinê de yani diaspora çi ye me gere serwî bisekine zanî edin diaspora Kurda tune bi xwe diaspora bi serê xwe meselek pir mezin e yani Cara min ew kiriye yanî bonê ku diaspora hebe çi ye mesele mesela? Yek ji xwe mergere dervayê welat bijî, di do mergere bi rêxistin be viya pir muhîm e. Sisê welatek tu lê dimînî tu hemwelatê wî hîs bikî lê ew hemwelatî te wek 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 xwe hîs neke te dervayê xwe bêle. Yani zanî çi ez warî te dîştalabî dibêjin ya. Tu bêjî ez welatiyê Swêdî me û wek Swêdî hîs bikî lê Swêdî te wek Swêdî qebûl nakin. Şerê duyem de Yahudiya wisa çêbûne. Dijê Yahudiya çi wisa çêbûye. Di vir de tenê du nimûne heye. Mesela kuştina ewkê de Fadîme de û Palme de ev tiştê wisa ber Kurda çêbû, peyde bû yani vî ewkê de. Eva xalkî dinê hebe gerek Kurd yanî ev ê ku yanî girêdan kîwa bawekî bi welat re hebe. Welat nîştimanê xwe re hebe. Wate ew têkiliya te tune bi bawekî yanî pîlanê te gere bi wanê duwe roja te welatê xwe. Ê me di vir de pir qelsiya me ye tabî. Yanî. Îzah meriva çawa ji vana re bîne? Kurdê hemû Ewropa ne tenê Swêdê. Di vê warî de yanî Kurd hemû Kurd bi hev re 2002 de gavkî baş avêtin. Vê gavê rêxistinê siyasî Platforma Kurdê Bakur hebû. Însiyatîfê welat hebû û komeleyên Ewropayê hemû hatin berhev Platforma Kurdên Ewropa ava kirin. 2002 de ez tê dema keya bû barim. Yani viya 6-8 sal ajo piştî ew jî têk çû. Yani xebata Kurdan de israr tune û berdewamî tune. Ev ne borê diaspora hemû dosa de zanî. Tiştê tu bikî dek salê pêşî ye, de 15 sal e xurt dibî, nav didî, ew didî, dawî êdî êdî formê ew kê xebata xwe nagewirnî, eynî stîlê dewam dikî. Ew êdî êdî de ber qelsiyê va diçe êdî êdî. Nû federasyon van salê dawiyê mesela, yanî nû ev sala dawiyê meriv dinêre mesela, tu ji min re bêjî ev kurum çawa ew dike, çikar dike, ez yara me malpera wî binêrim destpêkê de. Te fehm kir, yanî malperê me rizane. Neynika wî ye mesela. Neynikê nerî mesela malperê yanî bonê Swêdê qet tişkî tune mesela tê de. Dema pandemiye teva me jî zane, lê hemû bêjin bîranînin û vefatin. Vefatê Kurdê Swêdê jî ne vê welatê jî Kurdistanê jî ew dibe. Tamam ev wa bi bîr bîne ew bîne lê federasyon biya wê qere mesaj partiye wan biçîne ji ew ke wan û şoğul kes naşî natiye biya wê yanî ew bibe ji ew ke federasyonê ew kes civata Swêdê derdikeve van şa zanî Swêdê ji xwe bonê van ew ke alîkariya federasyonê nake. Alîkarî dike bonê Kurdê Swêdê alîkar li vir problemê Kurdan re bijûl bi. Di vir de qelsî pariye van salê dawiyê. Em li vir bisekinin Kek Faris. Temaşevanek yani temaşevanê me gelek in û gelek pirs jê hatine. Ji ber wî em piçek lez bikin û em bersîvê xwe kurtir bidin. Ê di xeynîviya pirsekî min ê din jî ez dixwazim muhîm dibînim. Ez wî jî bikim. Ez niha ji KK'ya Di vî warî de tu jî hema di sê gotina bibêjî dora Şermîn Xan. Belê, yani na ev pirsekî gelek girîng e û heval jî behs dikin divê me meriv piçek veke. Na federasyonê me wekî xusûsiyet ji destpêkê heta îro ji ber ku em ji welatekî wisa tên ji Civatekî wisa tên ku çar perçe bûyî û te'da ser de heyî û kuştin heyî û talan heyî û nizam çi heyî. Her tişt yanê girêdayî welat e. Li vir em çi bikin jî çi nekin jî girêdayî. Îcar ji bo ya xebatê me zêdetir xusûsiyetekî siyasî digire, rengekî siyasî digire. Û temaşe bike çel salê dawî yanê ew siyaset giraniyê de bûyî. Civata Kurd ku destpêkê em bêjin 100 kes bûn piştî wî ya nabûn 150,000 yani nifşa dudiya hûn bawer bikin belkî me nas neke nifşa siya ji xwe qet nas nake. Lê ewana dîsa Kurd in ji Kurdatêya xwe winda nekirine lê ew ne hazir in ku werin rêxistinekî wekî nav federasyonê de aktîv bibin yan jî bikevin wê ewê. Îcar ji xwe halê me ortê de ye yanî genc nav me de tune ne ji ber ku ew xwe nabînin. Derveyî wî krîmînalîteyê ku niha di civata Kurda de pêk hatiye, îro hûn herin kîjan hekte yan hepisxane yan jî ew cihê ku mehkeme hûn ku der herin li wan dera îllam Kurd di piraniyê de ne. Yani bes kes nas nake, kes nika kontrol bike. Ev jî problemekî ji ber ku dewleta me tune yî, temsîla me tune yî di aliyê ewê de dewletî Wê çayê mecbûrî yani Swêd û dezgehên Swêdê divê piştgiriya va tiştana bike. Yani federasyon nikare ev kêmasiyên ku di civatê de çêbibin li wir çareseriyekî bibe. Ji bo wiya zêdetir û wekî profîl jî heta îro federasyon di nav Swêdiya de di aliyê siyasî de profîla xwe çêkiriye. Yani û ew cihê xwe jî girtî wekî sefaret lê dinêrin. Yani gava federasyon serokê federasyon diçi cihekî resmî li wir wekî nîv resmî tê qebûlkirin. Îca ev jî siyasî yani ev naverokekî gelek siyasî di wî warî de federasyon yani 89 2002 û piştî wî ya ji 2017 sê cara ji bo karê diaspora însiyatîf girtiye û ji hemû welatên Ewropa û derveyê Ewropa. Rûsya û Sovyeta kevn bi heşt welata 14 rêxistin hatine beşdarî kirine ew xebat sê sal dewam kiriye hatî nuqtekî ku em êdî kongreyê xwe çêkin lê ev pandemî hat. Lê yani federasyon divê li wir dewam bike ji ber ku federasyon ew xusûsiyeta ku yani xurt di federasyonê de ne xusûsiyeta ku her di civata karê civakî de li wir ji ber ku ne kadroyê me heyî ne haziriya me heyî ne wekî dezgehekî em hatin wê noqtê jî. Lê ji bo karê diaspora hîn jî şansê federasyonê heyî divê di karê xwe de nesekine dewam bike û pêşengiya vî karê bike ji ber ku ew kar mecbûrî ev ê çê bibe. Spas. Spas. Em Şermîn Xan em dîtinê te jî bigirin gelek Kurd. Dîtinê min li ser diaspora? Belê. Yani pirsa min tê bîra te ne? Na. Ji ber ku gelek Min got ku federasyon min got ku federasyon ji komeletiya penaberan nebû ya diasporayê. Hûn ji bo vê îdiayê çi dibêjin? Tu zanî bû demek bû federasyon hendik zede, demek bû dezgehê diaspora hatta di nav SIOSê de ev konfederasyona federasyonên biyaniyê de ji min re gotin, gotin berê hûn tenê bahsa Kurd û Kurdistan bahsa neteweya Kurd dikirin Lê lê nuha wexta pay noto heftan gotin hêdî hêdî vek wexta em endamê SIOSê bûn gotin hêdî hêdî hendî meriv hîs dike ku di nav çend xalên ku hemî penaberan penaberên Swêdê hemî biyaniyên Swêdê eleqedar dike hûn jî bi van pirsan re dixebitin hûn jî van pirsan girîng dibînin yanî Hendî ev ev tişt cana zêdetir bû. Yanî zêdetir em bûn Federasyona Civaka Swêd û her wiha piştgiriya Kurd û Kurdistanê. Yanî rola federasyonê piştgiriyê ne ne federasyon vê rolê bigire ku karê rêxistinên siyasî bike lê piştgiriya Kurd û Kurdistanê her tim bike. Ev ya tiştekî dî ye lê divê pirsên civakî, pirsa ziman, nasname, çand, pirsa nijadperestî, pirsa malbatan, pirsa ciwanan, pirsa lokal, hevdîtin ji bo ciwanan, pirsa sporê gelek pirs hene ku federasyon dem bi dem zêdetir, dem bi dem kemtir bi van pirsan re kar kirine. Lê lê di salên dawiyê de ev mesela DAIŞ'ê wexta derket holê yanî mecbûr jî man, alîkî de mecbûr jî man lê ez dibêjim zêde bala xwe me da Kurdistanê, ev Kurdistan çiqas karê xwe dike, hikûmet heye, parlamento heye, rêxistinên siyasî hene. Lê me hindik zêde civata Swêd ji bir kirine û ev ya ez wekî rexne nabêjim, wekî rastiyekî dibêjim. Ev rastiyê ji me hemiyan alakadar dike. Yanî hemî Kurdên Swêdê gerek yanî ji kî bipirsî vê rastiyê bîne ziman ku pirsên civakî gelek giring in. Divê em civanên xwe ji bir nekin. Eger civanên me ji dest me biçin, em nikarin piştgiriya Kurdistanê jî bikin, em nikarin dezgehên diaspora jî ava bikin. Eger em li Swêdê dezgehekî xurt dêneynin, strukturê xwe, organîzasyonê xwe baştir nekin û xurttir nekin û daha qayîmtir nekin, em nikarin seranserê diasporayê de yan jî Ewropayê de dervayê welat dezgehekî mezin ji bo hemî Kurdan deynin. Yanî ez dibêjim her tişt dora her tiştê heye û çiqas bi vê pirsê re çiqas bi vê pirsê re em kar dikin divê balansekî têda hebe û vêkê dî jî em dikarin dezgehekî diaspora bin. Berê bûne û dem bi dem mecbûr mane siyaset yanî siyaseta netewî ez nabêjim siyaset ez dibêjim Karê netewî, xebata netewî her tim hebûye dê hebe jî lê divê em ji bir nekin em dezgehekî li civata Swêdê ne. Em gerek civata Swêd ji bir nekin, civata Swêd ji dest me biçe, her tişt ji dest me diçe. Û komeleyên endam, berê komeleyên federasyonê gelek bûn, komeleyên endam kem bûne û komele wexta nemîne, federasyon jî namîne. Yanî divê em carekî dî rêxistinê xwe xurt bikin, carekî dî reorganîze bikin, carekî dî em xwînekî taze verbigirin û piştê vê em behsa rêxistinekî ji federasyonê meztir bikin. Belê. Hejmara gelek mezin temaşevanê me hene û diyar e ev mijara me bala gelek Kurdên Ewropayê û yên Kurdistanê dikişîne. Em karin pêşerojê jî federasyonek xurttir meriv çawa kare bike an meriv çi bike ku federasyon hîn xurttir bibe li diasporayê karên ku em bikin em karin yekcarna minaqeşê bi vî rengî bi hev re bikin. Niha ji ber ku temaşevan pir in, pirs jî pir in. Divê em çend pirsa bersîv bidin. Ji ber wî ez pirsa dawî dipirsim. Bira her heval heta ji we were kin. Ji ber ku pirs jî wê hebin. Em ê wan pirsa jî ji we bipirsin û niha 20 deqe me maye ji bo du saetê. Îdî ka binêrin. Em heta kar bin em du saetê de biqedînin. Lê pirs jî pir in ez wek hevalên rejiyê ku dinivîsîn agahdarî didin. Pirsa min ev. Şerê Vietnam û Amerîkayê Ewropiya da sekinandin. Bi roja Ewropî daketin kuça û ev bû sedem ku ev meş her sal Amerîka jî ew şer rawestiya. Niha Kurd di mesela DAIŞ'ê de li Ewropayê sempatiyek gelek mezin peyda kirine. Lê bi rêxistinbûna me ya lobî ya diasporayê gelek lawaz e li gor rastiya me û ewa me. Berê me digot çiya me diparêzin. Lê êdî piştî teknolojî balafir wan balafirên piçûk yên ku bê însan wisa kirine ku fonksiyona çiya êdî wek berê nemaye. Niha diaspora ji çiya wek wek çiyayê berê yê Kurdistanê wê rolê dileyîze. Em li Ewropa bi kar û xebata xwe karin piştgiriyek gelek mezin bidin tekoşîna miletê xwe. Di vî warî de îmkanê me jî pir in. Niha em behsa federasyon û komele û ewa dikin. Lê dervayê viya bi seda avukatên Kurd hene. Li televizyona Swêdê, radyoya Swêdê, xeynî Swêdiya miletê herî pir Kurd in. Rojnamevan yani bawer dikim vê jî tesîra me biye yani yê beriya me hatine belkî tesîra wan biye gotine kes tune ser me binivîsîne ji ber wî belkî bûne rojnamevan gotine kes tune mafê me biparêze bûne avokat li parlamentoyê li gelek tenê Swêdê ez dibêjim li hemû welatên Ewropa wiha ye em û rastiyek me heye li hin ciya federasyonên ku li gor belediye li gor federasyona Swêdê çêbûne hene hinek hene li gor siyaseta çêbûne ama rastiye ew jî heye Ji bo ku ev hêz tev em bigihînin hevdu, em nikarin wan îqna bikin tevek werin wek federasyonê nava demek kurt de xwe bi rêxistin bikin. Lê xeynê wî înstîtûsyonê din jî hene. Wek bêjin li Enstîtuya Kurdî heye, bêjin yê meslegiyê hene, gelek înstîtûsyonê me yên dinê bi vî rengî jî li Ewropa hene. Ji bo ku hemahengiya hemiya û bibêjin koordînasyona wan em karin di dema kin de dema kin dibêjim nava 4-5 sala da yani ne ku 20 sal em karin çi bikin ma her heval hevalên ku beşdar bûne her yekê ji we hema îşê di sê deqe bersîve kurt bigirim û em derbasî pirsên temaşevana bibin. Ez ji kek Salih dest pê bikim. Niha kek Mumtaz yani cewaba wî ew qas rehet nîne. Ez bawer dikim yani ji bo ku meriv karibe li Swêdê bi ser keve divê meriv adaptasyonek çêke. Mesela niha Kurdên ku li Swêdê ne du parçe ne. Parçeyek qet adapteyê civatê nebûne, lê parçeyek jî adapte bûne. Ewên ku adapte bûne li Swêdê gelek tiştên mezin dikin. Mesela artîstê me henin, rojnamevanê me henin, ewqat henin û vir dawê de û gelekî baş dixebitin ji ber ku ziman baş zanin. Li Swêdê çûne mektebê wek Swêdiya tev digerin. Hêja ê me grûbek mezin heye hêna jî li dervayê civatê ye. Yani li wê derê gelek problemên me yê mezin henin ji bo ku yani em asîmîle nebin carna em tiştên xelet dikin lazim e ku em adapteyê civatê bibin civatê hin tiştên baş derxin û hîn bibin. Civatê me civatek zehmet e. Li welatê me şer hene. Yani niha li Kurdistana Rojava şer heye, em bêjin li Rojhilat şer heye, ê li Başûr jî problem gelek in û li Bakur jî tehdaya dewletê gelek gelek ser xelkê me heye û gelek însanê me jî derdikevin tên Ewropayê. Wextê derdikevin tên Ewropayê problemên xwe jî li gel xwe tînin. Ji nav şer hatine, hezar problem dîtine, zarokê wan gelek problemê me henin. Îca ji bona wê jî divê problemên Kurda bi sersarî ne carek tenê, niha em nikarin hin tişta çareser bikin. Lê divê di gelek platformên cihê de em problemên xwe ji nû ve munaqeşe bikin ji bo ku em karibin gavên baş ji bo pêşeroja bavêjin. Bi vî awayî em dikarin eger em wisa nekin, em stratejîk nefikirin, dûr û dirêj nefikirin, em ê gelek bixetimin. Ji bona wê jî ez pêşniyaz dikim platformên ku niha henin wek online û tiştên din, divê em hin munaqeşeyên xwe berdewam bikin. Em niha nikarin pirsên xwe çareser bikin lê lazim e hin gav bê avêtin û diyalogên me ji bi Kurdistanê re ji bi rêya online dibê em bidin bistînin lê bi her awayî jin mesela em dibêjin çima sempatî ji bo Kurda heye li Rojava ne ku tenê dijî DAIŞ'ê şer dike sempatî heye ji ber ku jin henin jinên Kurd modelekî taybet nîşan didin niha li her derî xuyane civat îdare dikin. Yani Rojava xusûsiyetek wê taybetî heye ji bona wê jî gelek sempatî çêdike. Her çi tiştên nexweş berê çêbûn jî niha bi awakî taqwiye dibe. Yani divê em jinên xwe, zarokên xwe bi awakî derxin meydanê qabîliyetê me gelek in lê ew qabîliyet em nikarin derxin. Yani divê em xwe ew bikin, piçekî vekin, em piçekî azad bifikirin. Em serbestî bidin jinan jî bira ew jî ew bikin yani qabîliyetê xwe nîşan bidin, bixebitin. Va tiştana yani civata me bi rastî di nav problemên gelek mezin de ye. Ew jî em gelek mutehasib in, civatê me bi yar de gelek paşketiye, divê em li wan zincîra biqetînin. Û ez ji vir jî pêşniyaz dikim ku platformên awa gelek cara bila çêbe çarpel medya û online ên din jî gelek tiştên civatî munaqeşe bikin û dixwazim ji vir jî tiştekî din bibêjim. Niha li Swêdê ji bo çi em pêşketin ji ber ku Swêd me wekî Kurd qebûl kir. Wextê em hatin Swêdê me bi serbilindî me digot ez Kurd im, ez ji Kurdistanê me. Lê li welatê me însanê me nikaribûn berê bibêjin. Ew jî bi me re şexsiyet çêkir. Em wextê meriv bi serbestî dikare bibêje ez Kurd im û welatê min Kurdistan e meriv xwedî şexsiyet dibe. Li welatê me ew pir ew e, şikestî ye. Mesela îro li Kurdistanê xebatek heye navê wê serbestkirina zimanê Kurdî û xwendina zimanê Kurdî platformek çêkirine. Platforma Zimanê Kurdî bi a min gelek tiştekî baş e. Yanî tenê bi şer û kuştin nabe. Civat wextê hin tişta bibîne, mesela Kurd eger ku bibînin zimanê wan tê xwendin, eger ku bibînin ku zimanê xwe dikarin xwe îdare bikin, meclisa wan heye, kes nikare Kurda bide rawestandin. Lê ji ber ku tu tiştek me tune, em xwedî li yanî tiştek tune ku em xwedî lê derkevin. Ji bona wê jî em vir de û wê de diweşin. Belê. Spas. Ji vir wê daxwaziyê ji hevala re dikim pêşketî bin ew platforma zimanê Kurdî eger bi ser keve li Kurdistana Bakur jî ew gelek tiştên baş pê re werin. Spas kek Saleh. Wek mîsalek niha heger Amerîka ji Rojava derkeve Rojava du roj nikare li piya bisekine. Ev rastiyekê ye. Yê ku Amerîka li wê derê bide sekinandin ku kare tesîr li wan bikin dewletê mezin yê Ewropa jî rolek wan ê mezin heye. Û evê ku kare tesîra wan bigîje ne çiyayê Kurdistanê ne diaspora Kurd ya li Ewropa ye. Tesîra wan wî hîn mestir be. Ji ber wî yani ev pirs pirsekî gelek mühim e û pêşiya me hemiya ye û divê gere em jê re formül bibînin û li ser vêya jî münaqeşe bikin heta ku em gihîştin evekê. Kek Kovan tu tu dibêjî çi di vî warê de? Belê, gelek spas dikim. Bi rastî jî pirsekî gelekî girîng e. Lê bersîva wî jî bi du deqe, sê deqe nabe. Yani ji ber ku pirs bi xwe babetekî taybet e. Swêdî dibêjin smart proof yani wiha piçek erê belê. Belê, belê, belê. Ya niha bi rastî jî eger em Swêd û welatê xwe Kurdistanê muqayeseyê hevûde bikin, yani rewşa welatê me, rewşa rêxistinên siyasî, rewşa tevgera azadîxwaza Kurdistanê yanî rewşa partî û rêxistinên Kurdistanî eynika rewşa Kurdan ê Swêdê ye. Yanî Kurdên Swêd em xwe di wî derê de dibînin. Ew bûye eyne em li wê derê dibînin. Gava ew eyne bibiriqe em jî li vê derê dibiriqin û kar û xebatên me li vê derê hîn geştir dibe, hîn pêşvetir diçe. Yani di gelek waran de hem moral dide me hem jî enerjiyekî pozîtîf dide me li derveyê welat ne tenê Swêd hemû derveyê welat wisa ye. Ya ji ber wê yekê jî yanî te behsa Amerîka û şerê Amerîka û Vietnamê û Ewropaya serê wan ev niha ev tişta bi rastî jî tiştekî wiha ew ke ku yani tu dostên daîmî tune ji bo Kurdan. Ji bo hemû welatan wiha ye. Ya xasma miletekî gelekî ku em bêjin di nav çar dewletên dagîr ewtan de faşîsta kolonyalîsta hatibe çekirin û di rewşekî wiha ewta dijî nexweş de bijîn em bêjin Başûrê Kurdistanê federala xwe heye, parlamena xwe heye lê ew jî bi xwe jî belkî hezar kêşe û problemên xwe navxweyî heye. Yanî bi wan tişta va mijûl e. Ew jî yanî ne rehet e ew xwexina. Rewşa Bakur û Rojhelat û em hemû dizibînin Rojava jî wiha. Yanî hendek tişt heye girêdayî bi me ve ye, hendek tişt jî heye girêdayî bi konjonkturel e. Yanî girêdayî bi rewşa dinyayê ye, girêdayî rewşa dinyayê siyasî ye û em bêjin berjewendiyên wan welatan, wan dewletan e. Îca em miletekî em bêjin bê dewlet bi rastî jî di kar û xebatê xwe de hestiyariyekî gelekî mezin dikeve ser me rêxistinên Kurdan. Çi rêxistinên siyasî li nava welat dibe, çi jî rêxistinên wekî federasyon û komelên dinê û federasyonên dinê li Ewropayê dibe, erkekî mezin dikeve ser milê me. Erkek divê em kadroyên Kurd divê bi hestiyarî têkiliyan mijûl bibe. Ji ber vê yekê jî eger em ne ez ne tu kes ez ez û ne ez ne tu kes yanî ew mantiqa di me de hebe eger em ya berdewamî di mêjiyê xwe de di ruhê xwe de bijînin bawer nakim ku em bi ser bikevin. Lê eger em bêjin em û em bi awayekî hemêza xwe ji hemû Kurdan re vebikin, hemû Kurdistaniyan re vebikin û bi tolerans bin û cî bidin hemiyan, rêz li hemiyan bigirin, ez bawer im hindê mere dikare hinek gavan bavêje. Yanî ber bi wî armanca xwe gavên nêzîk bavêje û bikaribe pêşkeve. Lê eger Kurd li nav welat dibe, çi dervê welat dibe, eger em yektiyekî bi vî rengî saz nekin nava xwe de, em bawer nakim zû zû em bigihîjin armanca xwe. Yani em Kurd bibore em Kurd her ku diçin zêdetir perçe dibin. Binêre em behsa federasyonê dikin. Caran yek federasyonekî Kurdan hebû ew jî ew federasyone ku niha em ser minaqaşe dikin. Lê şeş federasyonên dinê ji bilî federasyonê FKKS heye, şeş federasyonên dinê hene. Yani ewana jî ji Kurdan çêbûne. Baş e emana bixine ku derê. Yani divê şûna vê problemê divê me em çareser bikin. Yani ev ya eger em çareser nekin em nikarin bikin. Yani li hember. Swêdiyan jî şeş federasyonê Kurdan heye ne baş e. Yanî resmekî wêneyekî nexweş e. Ji ber wê yekê jî divê mere hinek gavan dî warê da jî bavêje. Me bi xwe hinek name naşand, telefon kir ji wan re ku em werin ba hev û di yanî eger em nikaribin yek wana jî di nav metrê federasyonê de ew bikin em bikaribin bi hevkariyekî baş bi hev re kar bikin. Mixabin em hîn ser neketine lê ew xebatê me berdewam e. Ez wekî Swêd dibêjim, wek Federasyona Kurd li Swêd dibêjim. Lê yanî wek me Gotinê xwe dawî ew bikî Kekovan. Ya gotina min a dawî dibê em rêz li hemû xebatên xwe bigirin, xwedî li hemû xebatê xwe derkevin. Federasyon federasyona me Kurdan hemiya ye, ne ê kesekî yan ê rêxistinekî ye. Federasyon ê civata Kurd ê hemiya ye. Yanî çi başûrî dibe, bakurî dibe, rojhelatî dibe, rojavayî dibe, heta Kurdên derveyê Kurdistanê dibe. Federasyon ê me hemiya ye. Em federasyonê xwe xwedî derkevin ku federasyon xurt bikin û xwîna taze bidine federasyonê. Belê. Kek Faris tu çi dibêjî? Gotinê te jî bigirin. Ya Mirtaz ber çi bêje meselekî wisa mezin e ku yanî roj bi roj Kurd yanî berqesbûnê va çi yani rêxistinê Kurda ne sivîl e ne ne jî evê siyasî zêde xurtin. Yanî civata Kurd Yanî maro kare bêje êdî dejenere jî dibe ber wê de çi zanî. Nûwa mesela perwerde bonê kampanya vekirine mer dinêre nûwa yanî nizam belkî 20,000 nevê resmiya serok ya 25,000 in. Em behsa çi dikin em behsa milyon û 25 milyonê Kurdê Bakur dikin. Yani viya mar ça îzah bike mesela. Ji karî rêxistinkî sivîl Kurdistanê bê jî bêje rêxistinê me sivîl ne Diyarbekir ya Wanê û nizam kêrê tune Yani wextê yekbû mala te da tune be tu nikarî Ewropayê jî çikî bikî. Kekovan baskî baskir yani. Wa federasyonê feyliye heye. E yarasaniye heye. Ev ê qedepa İranê heye. Şu ev ê pekeliye heye. Şu ev federasyon heye. Yani ew jî ew din tek çi zanî. Rêxistinê me berê xurt hebûn. Ev ê doktor hebûn, nivîskar bû hene. Ev ê hiqûqnas hene, mamoste hene, tune ne ew çikî ortê nemane zanî. Yani em ev ê li vir zêde entegre civata Swêdê dibe. Ev ê ku dervayê civatê mane ew jî federasyona me. Duya wê ew dikin yanî. Bonê wan belkî ew duya wê çêbiye zanî. Ciwanê me mesela zarokê me ev ê li vir çêbûne ê min mesela yanî Tirkî nizanin ev ê wela jî tam tersê wî ye yanî yanî têklî namîne zanî yanî çi zimanî ew kontak nava de çê nabe. Yek Tirkî nizane yê din Kurdî dizane. Tê çav ye ew bikî. Malbatê dî jî ev fehm nakin zanî. Yanî Kurd pir hatine guhertin. Ev ê Tirkî yan duê de berger serê xwe ser wî bêşîne. Ew siyasetê me kevnare ev ê ku berê hefteyê çêbûne û em eynî şeklî em dom dikin zanî. Kurd û Kurdistanî çikî zêde îfade nake. Ew ew kê tune li hemberê ew civatê de çikî tune. Yani hilbijartina dawî ya şaredariya berê pir pir hindik ser dizanî. Yani viya nîşan de ki demek ne ew kin. Alî dinê hene ew lê Kurdê derva yani du beşi, sê beşi, çar beşi. Nava wan de jî tifakî tune. Bêskî berê kek Saadê got jin ew ki derdiketin pêş yanî ev federasyonê dinêrî heta 80 di komîta karger da jinkî jî tune bûye me. Tenê Sebahat Karadûbend ketiye 88 bûye endama komîta karger Swêdê. Hesab kem Swêdê ne yanî. Yani vana mar izahata vana tune. Zarokê me, gencê me, ewkê me yanî vana mar kere sora bê ew bike zanî. Tamam bê em Kurd in filan lê girêdana Kurdistanê tune, ewkê tune. Yani pirskî serê xwe yani problem yani. Ewropî jî nikar mesela me çareser bikin. Ewropî şu mesela mafê mirovî da mesela Kurdan de ne netewî ne çitî wilo. Bawerim biya wê ew dikin ji xwe. Yani Kurd wextê ne xurt bûn ser xwe nebû yani ev ê ne nikar zêde alîkarî bikin. Belê. Kekeya Belê. Ya niha dîsa em divê vegerin ser rastiya xwe biçek. Ew jî wiha ye. Na berê çel sal gava federasyon çêbû. Kurd grûbekî biçûk bûn li vir û ji bo ku xwe temsîl bikin û bi hev re hevkarî bikin dest pê kirin ew tiştê ku me behs kir û serketî derbas bû heta îro jî hat. Lê piştî 10 sal derbas bû yanî 91 92 Başûrê Kurdistan îdare xwe danî û heta îro jî îdare wan heyî statuyekî federalî ye eskerê wan heye, pêşmergeyê wan heye, hêzên eskerî heye, bütçeyê wan heye, parlamento heye, dezgeyê wan heye, îmkanê wan heye, pereyê wan heye. Û sê çar pênc salê dawî jî li Rojavayê Kurdistanê tiştekî wiha pêk hat. Ew wekî Başûrê Kurdistanê din e lê dîsa jî yanî destê wan de sîlah heye, dikarin xwe biparêzin û têkiliya wan heye, pêwendiya wan heye. Bi her awayî yanî ber bi îdareyekî wekî Başûr dikare bikeve destê wan eger aqil bin. Dimîne du perçeyên mezin Bakurê Kurdistan û Rojhilata Kurdistan. Her du jî teada û zordestiyên ku berê 40 sal hebû ana bûyî 40 qat zêdetir. Yani berê 40 sal bi rastî gora niha ez em behsa Bakurê Kurdistanê bikin heta Rojhilata Kurdistanê jî yani bûyî 40 qat. Yani tu nikarî êdî tiştekî behs bikî ew qas xirab e. İcar ji bo ya federasyon yani wekî rêxistin rast heft federasyon çêbûne şeş federasyon çêbûne piraniya wan jî ji bo îmkana aborî rêyekî wiha ew kirine yani ew temsîla kesî nakin temsîla partiyê xwe dikin. Lê ev federasyon ke em behs dikin ew temsîla hemû Kurdên Swêdê dikin. Îro ne tenê yani rêxistinê ku ne nav medanê jî ev giraniya û xusiyeta federasyonê qebûl dikin. Swêdî bi xwe jî qebûl dikin, hikûmeta Swêd qebûl dike. Ciyekî temsîlî, sefaret e. Yani em bêjin berpirsyariya çi dibêjin nûnertiya hikûmeta herêm li vir heye karê dîplomasiyê dike lê rola federasyon nikare tu carî bigire. Ew federasyonê ku heta îro ew rol lîstiye nikare bigire, cihê û tije bigire. Yani du tiştên cihê ye. Ev rêxistinekî civakî ye lê di eyn wexta dikare temsîlê Kurdên vira bike û têkilî û pêwendiyê xwe girê bide û helwest bigire. Gava tiştekî bû yani tadayên pir pir zor bû, zehmet bû li wan dera helwestê xwe bigire, dengê xwe bigihîne, pêwendiyê xwe bi hikûmetê re bike, bi wezîrê re bike û partiyên siyasî re bike. Ev bawer dikim ev rol yani di destê federasyonê de ye. Federasyonê dina tu carî rolekî wiha naxwazin bigirin û naxwazin ciyekî wiha tije bikin. İcar dimîne ew partiyên em bêjin rêxistinên Başûr û Rojava ku destê wan de na statuyekî heye hema ma bêje wekî dewlet tev digerin pêwîst e awana yani di karê federasyonê de piçek bêalî bibin. Yani zextên siyasî ku bixabin di nav federasyonê de destpêkê de hebû piştî wî ya me sîstem guherand ew zext şikiya lê hat noqtekî wisa ku îro mesela eger partiyekî siyasî giraniyê xwe raneke li wir tu nikarî tiştekî bikî. Halbuki em behsa federasyon dikin, behsa hemû Kurda dikin, behsa hemû civatê dikin. Federasyon divê xwe ji zextên siyasî azad bike. Ew ê ku statuya wan heye, dewletê wan heye, îmkanê wan heye, bira giranî bidin û piştgiriya federasyonekî ku îrada xwe dikare biparêze bikin. Yani îrade gava dibêjim em behsa komele dikin, divê komele nûnerê xwe bişîne, ewana çalak bibin, ewana qerar bidin, ewana biryar bidin. Ne ku li ciyekî yek rûne û biryarekî bigire bêje hûn ê wiha bikin ya wiha bikin. Ew kêmasî, ew qelsiya ku di nav federasyonê de mixabin çêbûyî ji ber ku giraniya yani partiyên siyasî çêbûyî û ji bo vêya jî federasyon nikare ew rola xwe gelek mesela kadrên me heye li vir wextê xwe de kar kirine di nav komîte karger û rawêj û komîte giştî de hemû karên federasyonê de beşdarî kirine. Lê gava kongre çêdibe tu wana nabînî. Ji ber ku ne nûner in, ji ber ku komele li vir tune ye. Ana li Stockholmê kîjan komele heye? Komelekî me hebû ew jî navê ket nizam ku der ku der ew jî çû. Yani niha normal eger hûn bixwazin em hemû civat temsîl bikin wekî min got yani ew kesên ku êdî azadiya xwe bi dest xistine, perçeyên ku azadiya xwe dest xistine divê piçek rê bidin ku pêwîstiya Bakur û bi Rojhilat zêdetir heye ku ev rêxistinekî wiha temsîla wan bike, bikaribe rojên xirab de dengê wan bibe. Di warê siyasî warê helwestên ew ê de siyasî de bikaribe rola xwe bilîze. Ew ya jî kirî heta nav federasyon pêwîst e wer berdewam bibe. Yani eger federasyon pêşiya xwe ew veke divê weke piştî 86a ku me biryar girt me got êdî kes mudaxeleyê siyasî di nav federasyonê de nake. Em bihêlin her kes azade îradeyê xwe azad bikar tîne, dengê xwe azad bikar tîne, gora wî ya federasyon karê xwe dimeşîne. Li wir em zerar nakin. Lê eger partiyekî du partî rabin ser federasyonê qerar bidin, biryar bidin, em ê zerar bikin. Ji bo wî jî ev rastiya xwe divê em behs bikin. Ez pêşniyar dikim bira çarpel medya carek din tenê taybetî ji bo federasyon çima ketî vî rewşê ser wiya civînekî debatekî çêk pêk bîne em jî hemû beşdarî bikin. Spas. Belê, gelek spas. Vana pirsên me ne divê em minaqeşe bikin. Min ferqiyetek pozîtîf ferqiyet ew kir Şermîn xanim. Min xwest bi te biqedînim. Pozîtîf bû, negatîf bû nizanim. Meriv meriv divê pozîtîf meriv heqê pêşî dide. Dura evê dû meriv dibêje. Bedeng man xeva me jî dibêje. Na tişkî nabe. Em wisa hesab bikin. Federasyon rêxistinekî gelek giring e. Em hemî vêya dibêjin. 40 saliya federasyonê carekî dî pîroz dikim. Lê hemû endamên federasyonê û komîteyên federasyonê û Kurdên Swêdê re. Ev alîkî û destxweşî li vê jî dikim ku hûn vê programê amade kirin. Rêxistinek wek federasyon dem bi dem dikeve nav krîzekê. Yani carna pir çalak bûye, carna komeleyên endam gelek çalak bûne, gelek komeleyên federasyonê çêbûne, carna kêm bûne, carna lavaztir bûye, carna xurttir bûye. Hevkariyên federasyonê jî wiha yani ez dibêjim beşekî taybet ê federasyonê wek federasyonê federasyon dike hevkariyên federasyonê. Hevkarî digel rêxistinên siyasî, wexta dibêjim rêxistinên siyasî ne yek partî, du partî, hevkarî wek hevkariyê rêxistinên siyasî yani di pirsên neteweyî de û pirsên Kurd û Kurdistanê de. Her wiha hevkarî digel Kitêbxaneya Kurdî, hevkarî digel Encumena Kurdî li Encumena Kurdên Sûriye li Swêdê, hevkarî digel Federasyona Yarsan, hevkarî digel Federasyona Feylî, hevkarî digel Komeleya Nivîskaran, hevkarî digel Komeleya Salmazinên Kurd, komeleyên sporê û gelekî û Weqfa Çand û Kulturê ê Kek Salih demek berpirs bû li wir. Yani gelek hevkariyên federasyonê hebûne. Yani digel van hevkar bûye û dem bi dem ev yê xurttir bûye, dem bi dem lavaztir bûye. Ji bo diaspora jî ez viya dixwazim bêjim, divê her welat xwe bi xwe xurt bike. Yani rêxistinê xwe pir carekî dî jî çav derbas bike, kemasiyên me çi ne, başiyên me çi ne, jî kemasiyên xwe ders derbixin û di derdora çend pirsan de hevkariya civatê pêk bînin. Hevkariya vê civatê li Swêdê pir hesantir e ku meriv hevkariyekî mezin li Ewropayê bikar bîne. Lê di derdora hinê pirsan de mesela ziman çand nasname û li hember tund û tujiyê li hember jinan û bêje ku ji bo peydakirina wargeh yani peydakirina xanê avahî ji bo ciwanên Kurd, ji bo dezgehên Kurdî. Yani di derdora çend pirsan da diaspora kare hevkar be. Yani çî rêxistin be bi hev re kar bikin, civînan çêkin, bê ku rêxistinan ava bikin. Wexta rêxistin ava bikin, rêxistinên siyasî û rêxistinên sivîl bi hev re bi hev re konfederasyon çêkin, eviya eviya çênabe nameşe. Berê me ceribandiye nemeşiya. Yani rêxistinên sivîl hêdî hêdî wexta xwe xurttir kirin, wexta pirsên xwe li welatên xwe çareser kirin, organîzasyona xwe temam kirin, karin karin ev dem tişkî çêkin bi hev re wekî rêxistinekî. Lê beriya wî di derdora çend pirsan de karin bi hevkariya hev kar bikin û tu astengî jî ji bo vê yekê tune. Çi rêxistin bibe li diaspora ji bo ziman, nasname û kultur meriv kare konferansekî mezin çêke, meriv kare ji bo pirsa tundûtûjî, meriv kare ji bo pirsa malbatan konferansekî mezin çêkir û di derdora çend şiyaran de bi hev re kar bike. Yani tu astengî tune. Em tene bêjin benda yekîtî yekîtî bisekinin ev yekîtî jî rojekî de çênabe. Û carna jî ne mimkün e. Rêxistinên cuda karin di derdora pirsên hevbeş de bi hev re kar bikin. Ez viya dixwazim bêjim û vekî dî jî mesela stratejî wexta stratejîk meriv bifikire nifşa sêyem nayê federasyonê jî endamên federasyonê teslîm nagire. Ez yani baweriya min ev e ku wexta wexta em hendî kar nekin yani van komîteyên heyî hendî kar nekin nifşa sêyem federasyonê ji destê me nagire ji ber ku ev federasyon ev dezgehên me li gor pêwîstiya me li gor pêwîstiya 30 sal berê 40 sal berê çêbûne û li gor vê pêwîstiyê heta nuha hatiye û nuha nifşa sêyem ku li Swêdê çêbûne evana bi avayekî dî bi modelên dî xwe bi rêxistin dikin û rêxistina xwe jî digital çê dikin, bi rêya înternet çê dikin yan jî di derdora pirsekî de wekî network, wekî tor çê dikin, tora grûban çê dikin, grûbên sosyal medya çê dikin. Yani ev sîstema ku me daniye, ev modelê ku me daniye ev ji bo me bû. Yani ji bo nifşên nû bawer nakim ev tişt aktuel be. Divê meriv van tiştan münaqeşe bike. Yani çawa pêvajoyê çawa em birêve bibin û çawa yani wexta dezgehê nikarin teslîm bikin, em karin tecrübeyên xwe teslîm bikin. Yani tecrübeyên federasyonê gelek dûr û dirêj hene û gelek baş hene û kêmasiyên me jî tecrübe ne û nirxandinên baş wexta em bikin, em karin tecrübeyên xwe ji bo ciwanên ku li Swêdê çêbûne zarokên ku zarokên van re teslîm bikin yani dîrokê teslîm bikin. Loma Kek Faris karekî baş kir, gelek tişt dokument kir. Lê dokumentasyonên gelek gelekî dî jî hene ku dokumentasyonê van dibe bê kirin wekî her protokolê ku di civînên komîte karger, komîta giştî de hatine nivîsandin, hemî protokolan û hemî xebatan yani henî tişt meriv karê di vê dîrokê de nebîne lê wexta lêkolînvan wexta ên ku dixwazin lêkolîn bikin têkevin nav arşîve gerek arşîvekî hebe ku û tomarkirî be ku karibin jê dersan ders derbixin. Û tiştekî dî jî dixwazim bêjim ku em gerek hendî bi tiştên zelal re kar bikin yani tiştên konkret. Karê yek pirs bibe, karê du pirs bibe, karê sê pirs be lê em nikarin hemî dünyayê xilas bikin. Em karin piştgiriya welatê xwe bikin, em karin xebatê lobî bikin lê em nikarin pirsên ku gerek rêxistinên siyasî bikin, em bikin ev çênabe. Yani dezgehekî netewî divê di seviya netewî de karê xwe bike, nekeve nav detayan, nav pirsên ku ne pirsên me ne. Ez dibêjim ev dibêjin ya fokus yani em bala xwe ji bo henî pirsan deynin ev de baştir be û vekî dî jî serkeftin ji bo hemiyan dixwazim, ji bo Kurdên Swêdê dixwazim, ji bo federasyonê dixwazim û nirxandin nirxandin û jê ders. Meriv derxîne û li gor van dersan jî tecrübeyên xwe em ji bo ciwanên dahatû, ji bo nifşên ku tên em teslîm bikin. Ez dibêjim em karin çend gavan bavêjin û gelek spas ji bo Çarpel Medya re jî. Spas. Niha 15 deqe me ji mafê yanî ji hedefa xwe bêtir peyivîn. Me got em du saeta da biqedînin wa bû du saet û 15 deqe. Pirs jî hene. Em pirsa tevî negirin ama du sê pirsên ku re jî hilbijêre ya jî em du sê pirsa bigirin. Osman Aydın dixwazim ji berêz ke îzol bipirsim. Federasyon di jiyana Kurdên diaspora Swêdê de aliyê civakî siyasî de girîng e. Ew nepirse. 40 sal e jiyana ku berdewam dike va serkeftine gelek hêja ye ji bona pêşerojek dûr û dirêj stratejî û programa xwe gelo çi ye? Gelek spas ji bo Kek Osman ev ê pirsê kiribû rastî min dît jî. Ya niha federasyon weke hemû heval jî behs kirin û bar dikin piraniya Kurdên Swêdê jî ev ya qebûl dikin. Destkeftiyekî netewî ya ku Kurd bi dest xistine. Yani hûn temaşe bikin di nav çel sala de bar dikin 25 ya 26 kovarên Kurdî li Swêdê dest pê kirine. Ana yek ji wan tune ye. Berdewam nekirine. Berdewamî di pirs di civata Kurda de, di rêxistinên Kurda de gelek kêm e. Yani ê siyasî jî wisa ye. Ji bo wî ya çel sal yan tevî kêmasî û hemû xebatê ku kirî ewqas yani teşqele û ewqas çar perçe û ewqas problem dîsa jî hatî noqtekî wisa ku tu herî ji yek kurdek ji kê bipirsî ew bêjî federasyon temsîla me dike. Ev destkeftiyekî pir mezin e. Divê ev viya biparêzin ew kêmasiyê ku hate behskirin. Çi kêmasî hebe? Di aliyê stratejîk Em piştî viya çawa dikarin wisa bikin ku em bêjin piştî 10 sal, 20 sal, piştî 50 sal ev civat çawa xwe bikaribe dîsa dewam bike, ew kesên ku rola xwe lîstine lîstine ji xwe. Tiştê kurdine kirine, fedakarî kirine kirine, xebat kirine. Lê piştî viya ji bo ku ev rêxistin nemire, yani ev berdewam bike, bibe malê malê Kurda, divê em hinek hingava bavêjin, di wî warî de jî hinek tişta de em divê minaqeşeyê xwe vekirî bikin. Yani ne mimkun e ku em bêjin îro pêwîstiya Başûr û Rojava rêxistinekî wek federasyon tune ye. Federasyon rêxistinekî sivîl e. Divê bi xwe rêya xwe bibîne, bi xwe kongreyê xwe çêke, komeleyê xwe çêke. Zextê siyasî divê ser de nebe. Pêwîstiya wan tune ye, dewlet in. Em piştgiriya wan dikin, em di xizmeta wan de ne. Federasyon ji bo ku Kurdên Swêdê bi vî rengî ew ev çarçeweyê ku heta îro daniye bixwaze dewam bike û li wir tu problem tune ye. Tenê wekî dezge ew ê xwe piçek fireh bike, ew ê xwe baştir bike, kadroyê nuh bîne û ew kadro mayînde bibe, yanî bi îstiqrar bibe ku karê xwe karê xwe bikaribe bimeşîne. Yani her sal tu yekî biguherînî çê nabe. Yani mesela em behsa Siyosê dikin, li Siyosê yek hebû navî Milinko bû. Milinko nêzîkî çel sal li wir bû. Hemû kar ew dimeşand. Ew hevalên ku ser navê rêxistina dihatin helbet karê gelek hêja kirin, lê rojane kar ew ê de Milinko û ew ê ku çar pênc kesê ku pê re dişuxulîn di ofîsa wan de. Ofîsa me de divê sê çar kes hebin ku derveyê komîte karger û giştî bikaribin van kara dewam bikin. Ev Swêdî wiha dikin, tu her mesela ABF wisa yê, rêxistinên sivîl wekî din wisa ne. Ji bo wî ya divê ew model bê guhertin û em piçek evî meselê minaqeşe bikin nav xwe de. Gava dinê min got gelek kadroyên me henin dixwazin yani xebat bikin di nav federasyonê de rê tune ku bikevin nav. Karê federasyonê. Spas. Belê. Wa pirsek din hat em pirsa çiqas zû ew bikin em karin belkî çend pirsa jî bigirin. Me kalpak pirsiye 40 sal e hê jî federasyon zêde bi pirsa Kurdistan beşê siyasî ve mijûl e. Li ser pirsê civakî kulturî entegrasyonê zêde nayê sekinandin. Gelo serokên berê û nû kanin çi bêjin di vî warî de? Me bawer dikim em ser viya peyivîn lê bersîva viya hat dayîn lê yek ji we bixwaze bira çend gotina Kekovan Belê yani karim ekmeyim yani ama var bir gotina. Belê yani em çi dikarin bikin di vî warê de bi rastî jî me programekî dewlemend da pêşiya xwe di karên civakî de û di xebatên lobiyê de me hinek hengava jî avêt me hinek tiştan jî kir mesela ziman de û em dikin jî ew her berdewam e. Lê mixabin yani em me bi komela salmezinan re me têkilî danî em çû me serdana wan kir û komela nivîskaran lê yani wan jî dizanin û bi rastî jî rewşa koronayê de danûstandin gelekî zehmet bûye. Yani tu neşên, tu nikarî herî ziyaret bikî. Ew astengiyekî gelekî mezin e. Yani bûye ev mesela koronayê, nexweşiya koronayê tesîrekî, bandorekî gelekî mezin li ser kar û xebatê me ne tenê ê me lê hemû dinyayê kir, li ser ê me jî kiriye. Ji ber wê yekê jî em yani me niha ji ber ku em bikaribin kar û xebatê xwe bi awayekî din bimeşînin gor teknolojiya ku îro heye, her çend em di warê teknolojî de zêde zîrek nebin jî lê me hengavekê avête me web TV'yekî vekir, di wî web TV'yê de me programa xwe ewil li ser Helebçeyê çêkir. Yani hevalan behsa ew kê kir, dîsa me wezîrê difayê, wezîrê parastinê hate axivî di wê derê de wek vîdeo konferans bû û zindî jî me çend hevalan beşdarî ew kiribû. Wekî din jî nûnerê hemû partiyên siyasî jî tê de beşdar bûbûn di wê programê de. Me navê ewka xwe televizyona xwe jî Berbang kir ji ber ku Berbang organa federasyonê bû û me gote bira berdewamiyekî dîgîtal be. Yani em di rojên pêş de ji xwe me xistiye programa xwe li ser rewşa federasyonê, kar û xebata federasyonê wek 40 saliya federasyonê em ê van gengeşiyana bikin. Em ê bi hem komelên xwe beşdar bikin, hem jî hevalên ku berê keda wan di federasyonê de çêbûne, wan hevalan daweta bikin û wan gudarî bikin, pêşniyarê wan çi ye û her wisa kesên ku em bêjin derveyê federasyonê de bin jî yani dikarin beşdar bikin û van di vî warî de belkî perspektîfekî nîşanê me bidin yan jî em bêjin pêşniyarekî wan ji bo kar û xebatê hebe, pêşniyarên wan ê maqûl me re bikaribe cê îstîfade bike. Evî tiştî me daye pêş xwe. Di mesela di saliya federasyonê de me xwest em hefteyekî kulturî çêbikin û li gel konferans û xebat û çalakiyên kulturî bi hev re hefteyekî wekî roja hefta kurdî çêbikin. Ew jî me xistiye payîzê û payîz em hêvîdar in ku dilê me wisa dixwaze ev nexweşiya koronayê jî heta vê çaxê em jê xelas bibin û bikaribin evî tiştî ser bixin. Û wekî din jî me komela Spongayê li vê derê ava Spong biborin. Komela Stockholmê ava kiriye. Dizanim komela Spongayê tiştekî hate serî. Êdî ew komela wek komele nema wek endamê federasyonê nema rast bikim. Lê me di çûna wî de komeleyekî Stockholmê ew kiriye ku hemû Kurdên ku li Stockholmê, belediya Stockholmê de bikaribin bibin endamê wî komelê. Ew dibê malpera me de cî bigirê. Lê mixabin me nikarîbû konto vebikira. Ew konto piçekî zehmet e. Yani kontoya bankê. Em li ser wî kar dikin, xebat dikin. Lê wekî din me komele vekiriye. Yani komela Stockholmê heye niha. Wek agadarî ku ez bidime we. Belê. Belê. Belê, pirsek din Dildar Botan pirsiye di vî 40 salên derbasbûyî de serkeftina herî mezin an jî xebatên herî hêja ya federasyonê ji bo mafên Kurdan, ji bo yekîtiya Kurdan, ji bo dagirbûna Kurdistanê çi ye? Çi ne? Kek Saleh em ji te bipirsin. Niha serkeftiyên siyasî tabî gelek tişt hat gotin û gelek xebat jî hat kirin. Yanî mîna ku me got gelek tiştên me gelek wextê me bi xebatê siyasî derbas bû. Me protesto dikir, me agahî dida Swêdê li welatê me tehda çi ye, çawa dimeşe, bindestiya xelqê me çi ye wana me nîşan dida, me piştgirî bi bi şerwanên xwe re nîşan dida, me alîkariya wan dikir. Evana gelek gelek xebatên wisa çêbûn. Li nav Swêdê jî gelek xebat çêbûn. Mesela em bêjin li ser ziman çêbûn. Yek ji wan dikarim nimûna xwe bidim mesela li ew ê li Lärarhögskolan bi me di di ew ê de di mekteba mamosteyan de me zimanê Kurdî di wê derê hat dersdayîn û 33 mamoste li wê derê perwerde bûn û di mektebên Swêdê de dersên Kurdî dan. Mesela xebatên wisa çêbûn, di wextê min de çêbûn û paşê jî hevalên din jî gelek karên din kirin. Tabî ez ez wext zêde nikarim bi xwe bibêjim, ew heval bi xwe dikarim bêjin. Lê ez bawer dikim wextê me jî zêde tune. Lê ez dixwazim gotinekî dawiyê bibêjim. Şermîn Xan gelek tiştên muhîm û enteresan gotin ba min. Divê civînên me dewam bikin yanî ne ji bo me na ji bo Kurdên din ku li vir aktîf in faal in dibê di nav wan de peywendiyek çêbe. Niha jiyan daîma tê guhartin. Wextê meriv bi tiştek dest pê dike heman tiştî meriv dikare nikare berdewam bibe. Divê meriv di nav wext de kar û xebata xwe şiklê wî divê meriv biguhere. Yanî adapteyî roja nû bike. Vêja rast vêje na nifşê nû û nifşê me ne wek hev e. Bifikire nifşekî din federasyon ji bo wan belkî qet tiştek jî îfade nake. Ev tiştana divê aktîf bête minaqeşe kirin. Eger minaqeşe nebe em bi mêjiyê kevn herin aktuel nabe yanî ji aktuelitê dikeve. Destpêkê mesela meriv niha hat gotin 5-6 federasyon henin. Bi rastî ez bi xwe jî nizanibûm. Yanî ez ji ber ku zêde aktîf ninim niha ew bi serê xwe problemek e. Divê mesela platformekî hûn çêkin ev federasyon berpirsyarê wan werin li vir mesela minaqeşe bikin online. Yani dikin nakin yani tên cem hev nayên cem hev ev tiştana divê minaqeşe be û taze bibe. Em li ser tiştên kevn zêde ranewestin. Yani di nav minaqeşe de genc jî divê ew bibin yani têkiliyê vê işî bibin minaqeşeyê bibin. Mesela yek ji wan tune ew jî hebûna mesela ew çi difikirin gerek serbestî ew jî bibêjin vê çaxê meriv dikare hin îmkanên nû peyda bike. Vê çaxê meriv dikare gav ber pêş baje. Ya na bi rastî jî qasê ku ez dibînim yani çi qas diçe ber bi qelsiyê ve diçe. Yani ez zêde aktîf nînim mîna ku min got ez ne di navê de me lê lê ez ji dûr ve jî dibînim wek berê aktîvîteyên zêde tune ne, kêm bûne. Çima? Ê ne sûcê hevalê ku li wê derê kar dikin ne ev e. Yani demek hin tişt hatine guhartin. Wextê meriv tespît bike çi hatine guhartin, çi lazim e meriv bike, vê çaxê gav dikare ber bi pêş bavêje. Ya na em li ser tiştên kevn minaqeşe bikin zêde ez bar nakim em zêde tiştek baş jê derxin. Belê. Em pirsa dawî jî bigirin. Em dûra dibêjim pirs gelek in. Em hemî pirsa bersî bidin diyar em ê 5 saetê dibê jî li vir bin. Ji bo ji ber wî em em vê pirsê jî ew bikin divên bes e dibe 2 saet û nîv na. Şermîn xanama ji te bipirsim Bilal Gorgî pirsiye. Pirsek ciyê şanaziyê ye ku îro em 40 saliya federasyonê pîroz dikin lê çaxa em mêze dikin wek dezge dezgehên dikanin bibin mîrasên mayînde wek krêş, dibistan an pirtûkên perwerdebûnê tune ne. Diaspora wek rêxistin ava nekiriye. Sal bi sal piçûk dibe, lawaz dibe. Gelo sedemê viya çi ye? Beriya vê ya dixwazim wek serkeftin çend tiştan bînim ziman. Serkeftinê herî mezin ku Kurdên çar ji çar beşên Kurdistanê di nav federasyonê de 40 sal bi hev re kar kirine. Yani ev serkeftinekî gelek gelek mezin e, tecrübeyekî gelek mezin e. Tu derî li Ewropa yani xwediyê vê tecrübe ev qas wek Kurdên Swêdê nebûne. Ji ber ku dîtinên cuda û beşên cuda hemî Kurdistanî bi hev re kar kirine û zaravayên xwe bikar anîne û nêzî hev hatine. Ev gelek gelek girîng e, serkeftinê herî mezin ev e. Wekî dî federasyon ji bo bidestxistina radyo, mafê radyoya Kurdî, federasyon rolekî pir mezin, xebatekî pir mezin kiriye. Wekî dî ji bo qebûlkirina Anfal wek jenosayd karekî gelek mezin kiriye, xebatekî gelek, lobiyekî gelek mezin kiriye û ev tiştî pêk aniye. Wekî dî digel tora Kurd û Swêdî, Kurdistan Swêd li digel parlamenterên Swêdê xebatên pir hêja pêk aniye. Yani weka ku hat gotin gelek serokên partiyan, gelek parlamenteran bi nêzîk ve têkiliyê xwe yani federasyon şopandine û bi me re têkilî danîne, têkiliyê me çêbûne. Dem bi dem kemtir bûye, meriv nikare yani hertim aynî bûye. Kî lêkolîn dike, kî dinirxîne, ev ya demezeke henî deman da baştir, henî deman da kemtir bûye. Berê mesela tenê çep dihatin, tenê nizanim partiya jingeh dihatin federasyonê gelek caran, her carna. Lê gelek sal jî ev tişt hat guhartin. Vê dawiyê de hindî partiyên rast, moderat, muhafazakar û partiyê Hristiyan, Krîst Demokrat, yani gelek partiyên dî jî hindî dihatin federasyonê. Yani ev tişt, ev hevbeşî, ev hevkarî henî deman pir xurt bûne. Komeleyên me jî gelek xurt bûne. Yani tesîr çi ye, bandor çi ye ki komeleyên me lavastir bûne, li Stockholmê yek komele nemabû. Yani eviya pirsekî gelek gelek girîng e, ji bo çi, em çi tedbir bistînin, em çi bikin. Û vekî de jî serkeftinê herî mezin ji bo ziman, federasyon gelek xebat kiriye. Yani bi sedan peyamên federasyonê digel komeleya nivîskaran, digel kitêbxanê û di konferansa Diyarbekirê da ê Kurdistan, konferansa Kurdistan da hat xwandin belavokên û daxwazên federasyonê digel dezgehên dî û li vir konferansa dîrok çêbû, konferansa vebûn çêbû û konferansa entegrasyonê çêbû. Em digel hikûmeta Swêd peymana întegrasyonê me îmza kir. Yani eviya tiştekî gelek gelek girîng e. Yani gelek tiştên federasyonê, serkeftinên federasyonê hene, ana wext çênebû ku em behsa wan bikin. Ji ber ku em nakevin nava detayan loma yekgirtina Kurdan li Swêdê federasyon rola pir pir mezin leyîstiye. Ev yek kes nikare înkar bike. Di derdora ala Kurdî de, di derdora zimanê Kurdî de, di derdora çanda Kurdî de federasyon gelek karên baş kiriye û hevkariyên gelek baş pêk aniye, xebatên baş pêk aniye, ev yek kes nikare înkar bike. Lê gelek kemasiyên me jî hene, ev ya jî normal e, rêxistinên sivîl de herkes wekî fedakarî xwe baş kar dike. Van kemasiyên xwe em çawa karin sererast bikin, çawa karin tedbir bistînin, çi heye em bi her tiştê re nikarin kar bikin. Em hikûmet ninin, federasyon parlamento nine, hikûmet nine. Karê bala xwe bide henî pirsên taybetî ev ya gerek tespît bikin û kasê ku karibin bi van pirsan re mijûl bin û gengeşê jî dewam bike wek kek salê ku û yekgirtin me yekgirtina xwe çêkir li Swêdê. Rastî jî me çêkiriye û karibû çêtir bûbûya lê me ev kas karibû û nuha eger piçek lavastir bûye em karin carekî divê yekgirtinê baştir bikin, xurttir bikin û riya xwe berdewam bikin. Gelek spas. Pirsek Sebahat Karaduman hat lê bawer dikim ew pirsa ku beriya wê hatibû di eynî pirs bû. İcab nake em dubare bikin. Niha tam du saet û Tiştê ku min ji bir kir, mesela vargeh, mesela avahî gelek giring e. Ji bo dibistana Kurdî gelek giring e. Eger em nikarin dibistana esil vekin, meriv kare dibistana şemî, dibistana yekşem ji bo zarokên Kurdî veke û. Û parastina kitêbxaneya Kurdî gelek gelek giring e. Û ez pir giringî didim kitêbxaneya Kurdî wek mîrata Kurdên Swêde gerek bijî û berdewam be. Yanî ez dibêjim Kurdên Swêde gerek çend xal ji xwe re deynin û di van di derdora van xalan de piştgiriya hev bikin. Ne ku yanî her pirsê re mijûl bin. Belê. Du saet û nîv, du saet û 35 deqê me derbas bû. Ez we hemiya pîroz dikim û 40 saliya federasyonê pîroz dikim ji ber ku hûn xebatkarê herî mezin yê federasyonê ne ve heta îro aniye û wê îro jî dimeşînin. Ez jî yek ji we xwe dihesibînim û li me hemiya pîroz be, li hemû Kurdên Swêdê pîroz be. Vê minaqeşê, vê bibêjim minasebeta pîrozbayiyê vê panela ku me li vir kir diyar e bala temaşevanan pir dikişîne û em divê panelên bi vî awayî em berdewam bikin û pirsên xwe yên diasporayê yê lobiyê yê civakî li Ewropayê nav hev de îca bi hin pisporên xwe re em dikarin car carna bînin malê hemû hemwelatiyê me yên li Ewropa. Spas ji bo we û bimînin di xweşiyê de dilê we her şad be. Spas bo te jî. Spas ji bo vê hemiyan. Gelek spas.